Temaşevanên hêja êvar baş bi navê xwe û navê Çarpel Medya û Peyv TV avarê me Kek Mîrza hat. Kek Mîrza eger tu bixwazî Dengê me heye na? Dengê te wek zêr û em ser ban yani em zindî. Tamam gelek gelek baş e gelek baş e. Tê baş e ez ê Belê, belê mine bînerên Çarpel Medya û Peyv TV piştê demekî dirêj û piştê eva nîv saetek ku em bi teknîkê re mijûl dibin, em demek direng hatin ba we lê car din qisûra me nenêrin. Eva demekî dirêj e ku me navbeyn dabûye, bêjin bêhnvedanekî dabû bernama xwe û carekî din eva nêzîkê du sal û nîv e, sê sal e ez û Birêz Ebdulbaqî Huseynî û Çarpel Medya û Peyv TV em vî bernameyî bi hev re didomînin û em hêvî dikin ku hê gelek salê din eger bêjin ew kê me tê dest bide, siheta me dest pê bide em ê heta bikaribin bi we re bin. Ji nû ve bi bernameyên nû û mêvanên me yê hêja û carekî din Peyv TV û Çarpel Medya bi we re ye. Ji niha ve dibêjin hûn tev bi xêr hatine. Wek her gavî bi pirs û şîrovê wan dê we dê bernama me dewlemend bibe. Belê û anha jî mêvanekî me yê hêja hem nivîskar e û hem jî helbestvan e û em bawer dikin bi qasê xwe jî şîrovekarê siyasî ye jî ji bo wî di vî bernameyê de ji ber ku mijarê me hema bêje hemî siyasî ne. Belê em dibêjin Hoşeng Osê tu bi xêr ser sere ser çava hatî bernama me û Birêz Mamosta Elbaqî dibê tu wek her gavî mêvanê me bi bînera bidî nasîn û helbet destpêka piştê piştê ew kekî dirêj e dibê çend gotinê te jî hene keremkê wana jî bêje. Spas kek Mîrza dîsa temaşevanê hêja hûn tev xêr û xweşî hatin. Bi navê Peyv TV û Çarpel Medya em xêratinê bi we û bi mêvanê xwe yê ezîz mamoste Hoşeng Osê dikin, romannivîs û helbestvan û her wekî dî jî çalakvanê siyasî. Bêguman îşev em ê xelekekê baş li dar xin, gelek xalên giring henin di vê dema dawî de çêbûnin. Lê belê berî wê ez ê mêvanê xwe bi we bidim nasîn da ku hûn baştir wî nas bikin. Hoşeng Osê Ji xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê li bajarê Dirbêsiyê ji dayik bûye. Îro ro li Belcîka dimîne û bûye wetendaşê wî welatî. Her wekî dî jî wek me got romannivîs e, helbestvan e û çalakvanekî siyasî ye. Bi du zimanan dinivîsiyên zimanê Kurdî û Erebî û hewldanên gelek berhemî hene ku hatine wergerandin zimanên dîtir. Ewî di gelek rojnamevan û kovarên navdar çênê erebî çênê kurdî nivîsandinê wî berhemî belav bûnin. Ta îro ro deh dîwanên wî helbestî henin çi bi kurdî çi bi erebî. Wekî dî jî yek berhemek wî çîrok çîrokan heye bi navnîşana Fîşekek bi hezar çavî ku sala 2024 li Qahîre hatiye çapkirin û belavkirin. Her wiha ta niha jî şeş romanên wî hatine nivîsandin bi zimanê erebî û hatine belavkirin û gelek ji wan jî xelatên baş wergirtinin çi di Kurdistanê û çi jî ji welatên ereba. Ew endamê Pena Belcîkî ye. Her wekî dî jî me got me got gelek xelat wergirtinin. Û di gelek çalakiyên çandeyî çi di gelek welatan beşdar bûye û bûye nûnerê xwe wek nivîskar, wek romannivîs û nûnerê miletê Kurd. Ez bawerim ev bûn di derbarê mamoste Hoşeng Osê kek Mêrza ev zanyarî li cem me hebûn eger kek Hoşeng tiştekî zêde bikil wa û em derfet jê re heye. Belê em carekî din dibêjin birêz Hoşeng Osê tu bi xêr ser sera ser çava hatî eger gotinekî kêm mabe tu temam bike eger na em ê derbazê bernama xwe bibin. Gelek spas ji bo re îbara we bi xêr. Spasiya we dikim li ser vê vexwendina hanê. Tiştê ku lê zêde bikim van enformasyonê han têrin û bes in û zêde ne. Gelek gelek spas. Hêvî dikim şevbêrka me. Temaşevanên me, gelê me jê sûde wergirin, ji nerîn û înformasyon û şiroveyên hêja wergirin. Dîsa spasiya xwe ji bo we, ji bo temaşevana dubare dikim. Belê, belê bînerên hêja û guhdarên ezîz em ê dest bi bernama xwe bikin. Xala me ewilê bira hevalê me bîn werin ser ekranê. Divê gefên Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê û qonaxa nêzîkbûna Tirkiyê û rejîma Esed belê ku eva eva demekî dirêj e hema bêje ji 2015 û vir de Tirkiye gefekî giran li ser Rojavayê Kurdistanê ji li gel gelên Kurd li wî perçeyî û her wiha li perçeyên din jî gefê giran tîne û her wiha tehdît û çavtirsîn û bi bi tankê xwe bi topê xwe bi bi balafirê xwe bêkes her roj li derekî Rojavayê Kurdistanê dixe û her wiha di qada siyasî de heta ku jê tê li gel Amerîka, Rûsya, Îran û derûndorên din gefa li ser Rojavayê Kurdistanê li gel xelkê me wî perçeyê dixwe ku hemî armanca wî tunekirina xelkên wê derê ye. Demekî dirêj bi Hafiz Esad re bû dijmin, heta nedigot Esad, digot Esed ku ku ew qasa bi zimanekî ne ku siyasî bêjin zimanê kolana pê re bi nav dikir. Lê eva demek ye lê nihêrî ku bi wî awayî nabe, nikare pêşiya pêşveçûna daxwazên Kurda li Rojavayê Kurdistanê bigire. Taktîkê xwe guhert helbet ew kê wî jî Rûsya ye, li gel Rûsya bi Esed re niha dixwaze li hev bike lê lihevkirina wî bi qasî ku me rojname û ragihandina dinyayê dixwînin li ser tunekirina ya jî nehîştina gelên Kurd e li li wî herêmî li ser xaka wî bi wî şertî dixwaze bi Esed re li hev bike û Esed jî em bawer dikin di wî warî de pê re hazir e lê ka em binêrin ka mêvanê me em vî pirsê ji mêvanê xwe dikin gefên Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê ana di çi astî de ye û sebeb çi ye û her wiha lihevkirina wî ya jî daxwaza lihevkirina wî bi Esed re di çi qonaxî de em ji mêvanê xwe dipirsin birêz Hoşeng Osê Kerem ke. Gelek spas. Ez hêvî dikim dema ku ez bersiva xwe bêjim, şiroveyê xwe bêjim, ev nerîna min ev şiroveyê min ji ji vê mijara hanê re. Dewleta Tirk wek dewletekî dagirker, wekî dewletekî faşist ku terora dewletê li hemberî Kurda bi kar tîne, di dîrokê jî û di dema niha jî de ev ne cihê nîqaşê ye. Yanî em ne nîqaş dikin gelo zilma gelê Kurd li yani ku ji dewleta Tirk dîtiye heye tune ye kêm e zêde ye ev ne cihê nîqaşê ye li cem e û li cem temaşevana jî ev xalek ji esas e yanî em li ser gengeşe nabin. Di do dema ku ez şirove dikim neyê wê maneyê yan neyê wê fehmkirin ku ez bahaneya ji dewleta Tirk re dibînim yan jî ez gefxwarinên dewleta Tirk, çavsorkirinên dewleta Tirk rewa dibînim. Na, di gefxwarin û çavsorkirin û êrîşên dewleta Tirk li ser herêmên Kurda li dijî qanûnên navnetewî ye, li dijî qanûnên însanî ye, li dijî exlaq û û prensîbên mirovatî ye. Ev em jê biqedin yanî em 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 jê xelas bûn em deynin alîkî. Gefxwarinê dewleta Tirk li ser Sûrî bi bahaneya Kurda yan jî bi bahaneya PKK meseleyekî kevn e. Vedigere salê 1998 dema ku Apo li Şamê bû, dema kampên PKK li Şamê bûn. Destpêkê di Di 92 de, di 91 de gefxwarin hebûn, lê negihaşt qonaxa ku dewleta Tirk artêşa xwe bîne ser sînor. Tenê hewldan kir ku kampa PKK a li Bîqaê bigire û girt. Lê 17 çawa kir, kampa Bîqaê girt. û Şam ji PKK'ê re vekir. Sê kampên PKK'ê li Şamê zaten ji xwe Apo di bin parastina istixbaratê Sûrî li bû tevgera xwe dikir. Qonaxa duwemîn ji gefxwarinên dewleta Tirk tim yanî diket berjewendiyê dewleta Tirk. Dewleta Tirk qezenca digirt. Di qonaxa yekê de kampa Libnanê hat girtin, di qonaxa duwemîn de peymana Adana hat îmzekirin di oktobera 1998 ku Apo ji Sûrî ji Şamê hat derxistin. Berî ku Apo ji Sûrî were derxistin peymana Adana hat îmzekirin. Gelek temaşevanê hêja ê Rojavayê Kurdistanê ew peyman deteyê ew peymana hanê dizanin belkî bakurî nizanin ka çi heya çi dereceyê agahiya wan ji wê peymana hanê heye wê çaxê Hafiz Esed PKK û Apo kir qurbanê berjewendiyê rejîma xwe û Apo ji wir derket û ne tenê wilo Skenderonê yanî bi yekcarî îdî bû a dewleta Tirkî û mafê dewleta Tirk ku heta 20 kîlometre derbasî erdê Sûrî bibin li dijî rêxistinên terorîst. Ev beşek ji peymana Adanê ku di 1998 de hat morkirin. Di serencamê vê peymana hanê dewleta Tirk qezenc qezencên baş girt, qezencên stratejî girt. Dema Hafiz Esed mir, Beşar Esed hat ser hukm, ser hat ser desthilatdariyê. AKP jî di 2002 de hat li ser desthilatdariyê. Têkiliyên di navbera Sûrî û Tirkî çûn asta ku konseya têkiliyên stratejî di navbera her du welatan de were avakirin, ser asta istixbaratê, ser asta ekonomî, ser asta siyasî, heta ser asta drama, sînema, kultur, yanî otoban vebû di navbera her du welatan de, di navbera rejîma Sûrî û rejîma Tirkî. Helbet ê ku zerer û ziyan ji van têkiliyên han dîtin Kurd bûn. Rêxistina PKK jî zerer û ziyan dît. Gelek hevalên PYD'ê hatin girtin di zindanê Sûrî, gelek kadroyên PKK ê Bakurî li Sûrî hatin girtin û dewleta Sûrî wan radestî rejîma Tirkî kir. Doza Kurd li Rojavayê Kurdistanê, li Bakurê Kurdistanê bû qurbaniyên têkiliyên di navbera her du welatan de. PKK jî zerer û ziyan ji van têkiliyê hanê dît. 2011 dema bûyer li Sûrî qewimî, dewleta Sûrî rejîma Beşar Esed îhtiyaca wê pêwîstiya wê bi rêxistina PKK'ê hebû. Rêxistina PKK'ê xwedî tecrîbeyekî eskerî ye. Dîsa wan vegerand herêmên Rojavayê Kurdistanê û wan xist Kurda, hereka siyasî Kurd, kolana Kurd, civaka Kurd bin ket bin kontrola PKK'ê bi çek, bi sîleh û Kurd ji ji liv û tiştên ku li Sûriyê çêdibin bûyerê dûrê bûn bêalî bi zorê. Ev mesele gihaşt qonaxa ku tedîca dewleta Sûrî hinek tişt da PKK wekî bi navê xweseriya demokratîk yanî rêvebirina demokratîk ji bo ji dinyayê re bêje ku ne PKK yî Kurdên Rojava ne xwe bi xwe bi rê ve dibin. Tiştekî bi kanton hatin îlankirin tiştên bi vî rengî dîsa dema hatin îlankirin rêxistina PKK xweziya ji mala Xwedê re xwe bi dizî meselê yanî ev rêvebirina li Rojavayê Kurdistanê bi dizî ji pişt perdê çawa ku HDP bi rê ve dibe bi dizî yanî fotoyê Apo da yanî ev parlamenterên HDP naçin fotoyê Apo danaynin ser sînga xwe dernakevin û reklam û propagandeya PKK'ê wilo bi şêwe kî wilo eşkere û meloq nakin nazik nazik dikin, zirav zirav dikin. Lê li Sûrî ne wilo bû. Li Sûrî her tişt beloq, her tişt eşkere, beyreqê PKK, fotoyê Apo li Efrînê, Efrîn bû qurbana yekem a polîtîkayên PKK gefxwarinên dewleta Tirk berî her tiştî Efrîn qezenc kir. Piştî wê Serî Kaniyê jî qezenc kir. Piştî wê Girê Spî qezenc kir. Ez dikarim bêjim yanî serê 50% ji herêma Rojavayê Kurdistanê eger ne zêdetir bi. Dewleta Tirk a dagirker dagirkeriya xwe li Rojavayê Kurdistanê tekez kir û yanî pêk anî bi bahaneyên çi bi bahaneyên ku rêxistina PKK'ê li wê derê ye. Rêxistina PKK'ê jî ev yanî guh neda rexneya, guh neda şîreta, guh neda li pêşniyaza, guh neda tiştekî yanî. Te digot qey yanî wilo li serê xwe siwar hatibû bi axa kir û ev bû derfet û delêv û bahane ku dewleta Tirk gefxwarinên xwe pêk bîne, ev gefxwarinên hanê niha gihaştî qonaxa herêma Rojhilatê Çemê Feratê ku em jê re dibêjin herêma Cizîrê ku Qamişlo û Dirbêsiyê û Amûdê û heta Dêrikê heta Ava Dicleyê ew û hin herêmên din ew jî niha di bin gefxwarinên dewleta Tirk de yê, di bin tehdîdên dewleta Tirk de yê, di bin êrîşên terorane û dijminane ê dewleta Tirk de yê lê pir rehet yanî û yanî ezmûne isbat kir. Ezmûne û dîrok isbat kir ku hebûna PKK bi wî şêweyê klasîk, bi wî şêweyê qebe, bi wî şêweyê yanî em çi dibêjin provokatîv li Efrînê, li Serêkaniyê, li Girê Spî, li van deverê hanî derfet da dewleta Tirk, kesek ji dewleta Tirk re negot na tu çima wilo dike, tu çima dagirkeriyê dike, ne rejîma Sûrî dikare bêje na, ne Amerîka jê re got na, ne Rûs jê civaka navneteweyî got na, li tiştê ku mayî ber yanî ji Rojavayê Kurdistanê ev herîma Cizîrê yê dîsa dewleta Tirk êrîş dike. Êrîşên yanî de deverên sivîl kir dewleta Tirk û êrîşên deverên eskerî jî kir. Lê baş e berî demek berî meha Hezîranê di meha Hezîranê de û di meha Gulanê de Apo Serokê Rêxistina PKK Abdullah Ocalan li gorî daxuyaniyê da ew kesayetiyekî lêkolînerekî Kurd ji Nisêbînê yê navê wî Abdurrehîm Semawî du cara sê cara Apo ji PKK xwestiye ku ew herêm hêzên xwe yê eskerî dûr bixin lê PKK sergoyê xwe avêtiye. Mixabin yanî mere dema rewşa dewleta Tirk a dagirker, gefxwarinê dewleta Tirk a dagirker a faşist lê dinere û li praktîk û û polîtîkayên PKK'ê dinere mere dibêje qey koalîsyonekî li pişt perdê bi dizî di navbera her diya de heye. Li pêş li ser ekrana li dijî hev in lê di bin masê de tiştê ku pkk dike dike li ser erdê dikeve xizmeta dewleta Tirk a dagirker dikeve xizmeta û dibe bahane ji gefxwarin û ji êrîşên dewleta Tirk a dagirker li ser Kurdên Rojavayê Kurdistanê li ser sivîl bin ku ne sivîl bin yanî mixabin mere digihêje vê encama hanê. Rewş heta roja îro bi vî rengî berdewam e. Tevlî ku encam isbat dike, tekez dike ku ew polîtîkeya berê, ew şiklê berê têk çû. Yanî ev înada hanê, ev serhişkiya hanê, çima ev rêxistin li pêşniyazên rojnamevana, komeleyên civaka sivîl, li yanî siyasetmedar, nivîskar guh wan nade û li tenê li xwe guhdar dike. Yanî û tevlî ku dibîne ev ev hewldanê han yanî bi 100% jî dikeve xizmeta dewleta Tirk. Ev jî cihê gumanê ye û cihê pirsê ye bi rastî. Belê gelekî spas. Eva sebebê bandorên ku Tirkiye li ser Rojavayê Kurdistanê li gor cenabê te, li gor şîrovê te, eva sebebê wî ye ku Tirkiye li Rojavayê Kurdistanê wan bûyera pêk tîne ya jî bandorê datîne ser ew ê ser xelkên Rojavayê Kurdistanê. Lê em Gelo tu dikarî bêjî ka rewşa ya jî asta hevdîtinên Tirkiye û ya jî Erdogan û Beşer Esed ji bo lihevkirinê niha di kîja qonaxî de ne? Li ser çi dê lihev bikin? Bingeha lihevkirinê çi ye û gelo dê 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 Tirkiye ji wê derkeve? Pirsekî xweş e. Dema ku mero li ser ekrana dibîne ev daxuyaniyê Tirka, daxuyaniyê rejîma Sûrî, daxuyaniyê rejîma Tirk li ser ekrana li ser navê yanî ser zimanê siyasetmedara berpirsiyarên dewleta Tirk û dewleta Sûrî nas bike ku li ser asta istixbaratê de têkilî gelekî pêşketine. Yanî dema ku ev tiştên ku li ser medya û li ser warê meydana siyasetê de eşkere dibe, ev nas bike ku ji deve guhî wî ye. Yanî gihaştine qonaxên baş li gelek ser mesela li ser gelek tişta li hev kirine rejîma Tirk, rejîma Sûrî. Helbet lihevkirina wan çi bijî çi bi yanî qurbanî wê Kurd bin. Wê li dijî Kurda destkeftên Kurda ger navê wê bikin destkeftên Kurda tiştê ku li Rojavayê Kurdistanê heye destkeftên rêxistinekî siyasî ye. Tu destkeftekî Kurda yanî ez wekî kesekî Rojavayî yanî heta niha yanî ev çi destkeftê Kurda ku qet bi qet diçe dikeve nava neqşe û sînorên rejîma Sûrî dibe dikeve nava berjewendiyên rejîma Tirkî. Bibore. Ev têkilî, ev danûstendin gihaştin û qonaxekî pêş. Mesele dem e. Dibe ku peymana Adana û carekî din yanî wekî bi nav ez dibêjim peymana Adana navê belkî peymana Izmîrê be belkî navê wê peymanekî nizanim a Şamê be lê wekî şiklê wê wekî şiklê wê hîna bêtir qezencê dewleta Tirk ji peymana Adana zêdetir bi dest bixe û dîsa qurbanî Kurd bin û kesek nikare yanî kesek nikare ji Tirkiyê re ne Ewropa ne NATO ne Amerîka kesek nikare ji Tirka re bêje na ji ber yanî PKK problema PKK wekî rêxistinekî di lîsteya terorê a Ewropî lîsteya terorê a Amerîkî hîna ew problem heye hîn çareser nebî PKK xwe ji lîsteya terorê dernexistî hewldanê PKK hene lê ev hewldanê hanê têk çûne heta niha negihaştine ti encamî. Lewma bahaneyên dewleta Tirk, argumentên dewleta Tirk a dagirker, a faşist, a kevneperest hûn çi navî lê bikin lê bikin yenî ev rewşa wê ji aliyê di meydana siyaseta navnetewî ji rewşa PKK xurtir e. Mixabin PKK jî derfet nade yanî de kesên din em bêjin ev barê hanê ne tenê ew rahêjê aliyên din ê Kurd ê siyasî werin alîkariya wan bikin na kî were dibê dibin bûsile bûsile bi kurdî çi bûsile bi tirkî nizanim yanî dibin yani bin mantiq bin îdeolojî bin biryara rêxistina PKK de bin hemû tişt yani PKK hazir ji dewleta Tirk re navê xwe biguhere tawîza bide ji Kurdistana serbixwe û azad dakeve Komara Demokratîk Neteweya Demokratîk pesnê Mustafa Kemal Atatürk bike bide Şêx Seîdê Kal kêm bike û reş bike sereldana wî yanî bike sereldanekî kevneperest yani ji bo dewleta Tirk ji bo dewleta Tirk razî be ji ev rêxistina hanê çima û rêxistin nekir ev PKK nekir lê ji bo Kurda tenazulê nake ji bo enekese tenazulê nake ji bo aliyê din li rexneyan guhdar nake li xwe tenê guhdar dike û Kurd bi yani wenda dikin heta niha qurbaniyên ku Kurda dane li Bakurê Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê gelo destkeftên ku Kurd yan jî ev rêxistina hanê dest xistiye ti têxe mîzanê, ti têxe qapanê û qurbanî û xwîna Kurda ku hatiye rijandin gelo wek hebin ne wek hebin yenî ev têkiliyê ev têkiliyên hanê ê ku di navbera Şamê û Enqerê de mixabin yanî di hinek aliya de di gelek aliya de Kurd jî dibin şirîk yanî ka bê ku bihesin ka hayê wan ji wan heye ka hayê wan ji wan tune ye Kurd jî mixabin dibin şirîkên problemên ku bi serê wan tên. Ev xuyayî me pirsgirêkekî dîrokî yanî pirsgirêkekî kurdayî ji destana Ehmedê Xanî tu lê vegeri tu li Ehmedê Xanê û gazinê Ehmedê Xanê ji mîrê Kurda. Bi çi gazin hebû ku eger yekîtiyekî di nava Kurdan de hebana wê ku wê Ereb û Ecem bac û xeracê wê bidana bidana Kurdan. Ji wê çaxê 300 400 salî û heta roja îro ev jana zirav di nava Kurdan de heye. Di nava siyaseta Kurdan kerem ke. Belê belê lê lê em ez di car din tême pirsa xwe yek li hinekî dera dinivîsîne ku heta niha Beşer Esed digo heta Tirkiye ji xaka ku ew dibêje ê Sûriye ji wê derneyê em bi Erdogan re li hev nakin. Lê van demê hayê dawiyê dibêjin em wî esas nagirin li hinekî dera wisa dinivîsîne. Eva yek. A a duduya a duduya gelo dewleta Tirk di di lihevkirinekî de ya jî di di ewkekî de dê ji wî xakî derkeve yan na? Kekê hêja binêre dema peymana Adana hat morkirin di 1998 de di oktobera 1998 de dewleta Tirk dîsa dagirke yanî erdê Sûrî dagir kiribû. Herêma Iskenderonî Hatayê ku navê wê guhertin kirin Hatayê di 1939 de dewleta Tirk dest danî serê. Referandomekî sexte çêkir. Yanî Hafiz Esed bavê Beşar Esed û dewleta Tirk dewletekî dagirker ji Sûrî ji erdê Sûrî re û tawîz da û tenazul kir. Niha û ji Hafiz Esed wê çaxê xurt bû. Erê nexweş bû, xurt bû. Niha Beşar Esed dibêje heta dewleta Tirk ji ji herêmên ji ji Efrîn ya ji Serêkaniyê dernekeve em em li hev nakin ev ji bo meseleyên medyayî û ji bo raya giştî ye. Di binê masê de çîrokek de ne. Yani wilo yani Beşar Esed ne ew hêz li cem wî heye ku van zirtê hanê li hemberî dewleta Tirk bike piştre we xuya bû jî ku gav gav Beşar Esed gav li paş de avêtî nema ev mijara hanê jî munaqeşe dike. Dewleta Tirk ez birê xwe bêjim. Tu jî meselê dişopîne tu ji min belkî yanî çêtir dizane. Dewleta Tirk di 74a de derbasî Qibrisê bû. Biqayse biryarên Konseya Ewlekariya Navneteweyî, Neteweyên Yekbûyî, Yekîtiya Ewropa, Qibris ku Yunanistan li pişta wê ye û Yunanistan endama NATOyê ye, endama NATOyê ye, nedikarî dewleta Tirk ji hundirê Qibrisê derîne. Yanî meşrûiyeta navneteweyî û biryarên navneteweyî li dijî dewleta Tirk Mentiqê dewleta Tirk wilo ye. Yani cihê ku bigêje yê nema jê dertê. Yani kaş mir bînin ji dîroka Tirka Tirk gihaştin kî derê û dev jê berdan. Dixwestin bigêjin Yemenê, Yemen, Yemen nedikarîn bigêjin Yemenê. Hicaz kengî dewleta Tirk ji herêmên Rojhilata Navîn, ji Hicazê, ji Iraqê, ji Şamê derket 1916 piştî Ereb xwe avêtin bextê Îngilîz. Û wê çaxê Împeratoriya Osmanî di wê qonaxa hanê de di dema Îtîhad û Tereqî û şerê cîhanê ê ê yekemî lawaz bû. Eger Împeratoriya Osmanî xurt bana ma wê ji wir derketana. Zihniyeta Tirka, mentiqê Tirka wilo yî ku cihê ku nigê eskerê Tirk bigêje yê erdê Tirka yî. Ez bi guman lê dinerim ku dewleta Tirk zû bi zû bi rehetî ji ev herêmên ku dagir kiriye derkeve yan jî wê wê bihêle ji demê re 30 sal ser derbas bibe wê wilo mesele dirêj bike piştre were referandomekî li Efrînê çê bike wekî a Hetayê wekî a Iskenderonê hûn dixwazin tevlî Tirkiyê bibin ya hûn dixwazin tevlî vegerin Sûriyeyê ê zarokekî ku di wê di bin desthilatdariya Tirkiyê 30 sal mezûn bû niha wekî xelkê Qersê ku bi Kurdî nizanîbû niha bi Tirkî nizanîbû niha hemû bi Tirkî diaxivin wekî xelkê Amedê bêjin namê em ê di yanî wê qebûl bikin asîmile dibin tirkleşme dibin wê çaxê wê dewleta Tirk referandomekî sexte çêbike ey binêrin ne ku ez me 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 Efrînê û Serêkaniyê avêtî ser xelkê wê xelkê wê va referandom va encam bî dibe ku wilo çêbibe. Yanî ez pir zehmet dibînim ku dewletek di yanî gi milê dewleta Tirk bane de û neşkîne. Gav li pişt nabêje dîrok wilo dibêje. Yani wê wê ne Beşar Esed ne di wê hêza hanê de ye û ne Rûs xwe dixin wê problema hanê li hemberî Tirka ji bo xatirê Beşar Esed û ji bo xatirê Efrînê û ji bo xatirê Serêkanî. Ez pir bi guman û pir zehmet dibînim ku dewleta Tirk ji Efrînê derkeve û mînak li pêşiya me Qibris, mînak li pêşiya me dîroka dewleta Tirkî a nêzîk û a dûr. Belê. Gelek spas mamoste Elbaqî eger pirsê te hene pirsê xwe bike eger na min pirsekî din jî heye. Na wala dixwazim hinek komentara bikim li ser vê mijarê eger derfet hebe. Dixwazî dixwazî ez pirsa xwe yê dinê jî bikim paşê tu komentarê xwe temam bike. Bi giştî bike. Tamam. Birêz Oşeng li vir temam me besa Esed kir, Beşar kir, behsa Tirkiyê kir û helbet alîgirê wê Rûsya û Îran jî kir. Ew jî di nav de lê li vir rola Amerîka çi ye li wê? Madem wisa ne Amerîka li wê çi dike? Kurda dixapîne ya Kurd xwe dixapînin ya jî Amerîka qet ew kê wî nîne li wê çawa wext kêfa wî bixwaze dê ji wê derkeve. Ez niha ji te re enformasyon ez dibêjim. Ne analîz ha. Ev enformasyon in. Amerîka hewl da Amerîka hewl da niha dewleta Tirk û Apo jî di nav de û PKK jî di nav de û rejîma Beşar Esed dixwazin Amerîka ji wir derkeve. Bi çi şeklî bi Amerîka ji wir derkeve? Bi çi şeklî bi qesede û hesede têkiliyê xwe ji Amerîka bibirin? Tirsa wan ew e ku bi rastî Amerîka bixwazin statuyekî herêmekî wekî Başûrê Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê pêk bînin. Binere, ew berpirsa pkk a payebilind navê wê çi bû Omîd nizanim çi Omîd daxuyanî ne ew tenê Besê Hozat jî gelek berpirsên PKK ê payebilind digot Amerîka dixwest li Rojavayê Kurdistanê statuyekî wekî Başûrê Kurdistanê çê bike me nehişt. Berpirsên ê PKK ê di nav di kevana de ê Sûriyelî Aldar û maldar û vana hemû bi dehên cara bi zimanên kurdî gotiye me nehişt dewleta Sûrî perçe bibe. Dêmekî planekî Tirk Amerîka hebû ku rewşekî ji bo kurdên Rojava bi çi şêwazî bijî ji yanî destkeftekî derfet derfetekî wilo were parastin. Lê İlham İlham Ehmed va îro jî eynî tişt gotiye dibêje em naxwazin dewleta Sûriyê perçe bibe. E, baş e. Ya demekî planekî te, te pirsa me Amerîka bû. Amerîkî hewl dan, çek jî dan, pere jî dan, derfet jî dan. İlham Ehmed birin Amerîka jî. Hemû tişt kirin ku karibin ev destkeft wê çaxê navê wê dibe destkeft. Wê çaxê ev herêma hanê di bin parastina Amerîka de. Ne Tirk dikarîbû tiştek bêje, ne Sûrî jî dikarîbû tiştekî bêje û ev herêm bi rastî petrola wê, genimê wê, pemboyê wê, çi tiştê wê heyî dikarî wê bijîne. Ew derfet hebû û rê jî hebû. Kurdistana Başûr jî jêr dibû wekî pişik, wekî nefes, wekî pencere yanî wê ne di dorpêçkirinê de vana ev herêma hanê. Projeyekî Emerîka hebû, planekî Emerîka hebû ku Qesede û Hesede û Îlham Ehmed û ev giredirê ê Sûriyelî ê di nava pkk piçekî bihêlin ku dilê wan ser Rojavayê Kurdistanê bişewite. Êdî piçekî wekî pkk nefikirin. Li gorî mentiqê PKK û li gorî guzlikê PKK lê mijarê nenerin. Lê mixabin PKK ji vê mesela hanê de xurtir derket, planê Amerîka têk çû. Amerîka niha li wê derê hin mijarên emnî heye. Yanî ez rastî ji te dibêjim. Amerîka destê xwe ji herêmê wekî projeyekî siyasî şiştiye. Nema. Nema yanî ew plana hanê sekinandin. Amerîka hewldan Ne tenê ji bo Kurdê Rojava jî. Ez ji derve ya enformasyon dibêjim. Amerîka ji bo Kurdê ji bo Kurdê Rojhilatê Kurdistanê jî projeyekî hazir kir. Du cara serokê PJAK'ê çû Amerîka ku em hûn jî tevlî liv û tevgera gel li dijî Îranê bibin. Hacî Ehmedî çû ji Cemîl Bayik re got, Cemîl Bayik got na em qebûl nakin li dijî dewleta Îranê serî hildin û Kurd di bin kontrolê man. Mebesta me. Projeyê Emerîka, ez nabêjim Emerîka bavê Kurda ye, şikûlo tune ye, lê Emerîka dema ku dibîne ku astengî heye û dema ku dibîne perçeyekî ji civaka Kurd piştgiriya PKK'ê dike, piştgiriya ku mafê xwe wekî netewe nake. Yanî niha kesên yanî tu kî dikare me iqna bike ku ev mesele na ne rast e. Piştgiriya PKK'ê dikin PKK şaş rast. Wilo bi koratî bi kerîtî di dû vê mesela hanê dinerin. Emerîka niha li wê herêma hanê mayî çend bîrê petrolê hene û çend yanî girtîgehên ku ê endamê DAIŞ'ê jî tê de ne û va PYD û PKK her carê hejmarekî ji endamên DAIŞ'ê serbest berdide lê Kurda serbest bernade. Kurdên li cem PKK di zindanên PKK de yanî wan înfazî kiribû wan kuştibû jî nabêje. Mixabin yanî pirsgirêkekî wilo heye. Baş e di rewşekî wilo de tu Amerîka tu xwe têxi şûna Amerîka. Di rewşekî wilo tu dikari tu dixwazi xizmetekî ji vî miletê hanê ji vî herêma hanê re bibe alîkar, bibe pasevan, bibe parazvan û tu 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 bixwazi van hewldanê hanê eskerî, ê diplomasî, ê ê qanûnî, ê hemû tişt nehêli Tirk zêde wilo derbasî herêmê bibin. Lê lê tu bibînî xelkê herêmê bijin na em em qebûl dik em bindestiya PKK qebûl PKK ji me re bêje bimire em ê bimirin. Ê Amerîka wê çawa bike ma Amerîka ne dewletekî mezin li wir mayî ji bo hin yanî tiştên Amerîka tu eleqeya wê bi Kurda tune. Eleqeya wê bi Tirkiyê heye, eleqeya bi Îranê heye, eleqeya bi Rojhilata Navîn heye. Amerîka Rojava ji hesabê xwe xist wekî statû, wekî herêm, wekî şiklekî bişebihe yan jî wekî herêma Başûrê Kurdistanê di qonaxa salên notî not bibore not û dudwa not û siya wê xeta 36 sal. Dema ku ev bû bingeh ji bo Kurdistana Federe li hundirê Iraqê de. Ez yanî ez ez wilo li meselê dinerim. Yanî him şirove him formasyon. Belê gelekî spas ez ê werim ba mamoste Elbaqî. Mamoste Elbaqî elbet mijar gelekî kûr bû. Em dîsa dîsa heman pirs ji bo cenabê te ye jî. Yek bandora Tirkiyê birêz Hoşeng behs kir, sebebê wî çi ne ku li wê ew bandora dike ya jî ji xwe re xistiye hemcet ku li wê wan bandora li ser gelê Kurd pêk bîne û her wiha nêzîkbûna Beşar Esed û Erdogan bi rastî ew tiştê ku di medyayê de meriv dixwîne wisa ne ya jî di binî de wek Birêz Hoşeng jî behs kir qet wisa jî nîne. Ewana niha niha di binî de dixwazin ewkekî çê bikin ku mesela Kurda ji holê rakin bi hev re wek berê bibin xwişk û birayê axiretê ku min na kuça Kurd dibêje heta kêsa me li hev tê ewana jî dîsa wisa bibin xwişk û birayê axiretê heta ku demekî ka çawa dibe cenabê te çi dibêje? Belê spas kek Mîrza û spas ji bo kek Hoşeng û va zanyariyên wî bi rastî balkêş bûn û hêja bûn. Bêguman yanî îro ro ev nêzîkbûna Tirkiya û rejîma Esed kek Hoşeng got ku rola Rûsya tê tune belê îro ro Rûsya dixwaze dixwaze ku Tirkiya û rejîma Esed bigê hev û wê rolê ji destê Amerîka derxe. Digel ku em dizanin Tirkiye endamê NATO'yê û gumanek heye dibêjin divê dema dibe ku Amerîka bi xwe xwestibe ji Tirkiye ku têkiliyê bi rejîma Esed re bike heta kîja derece ev rejîm dixwaze reforma çê bike. Ji ber daxwazek ji daxwazê îro ro Tirkiye ji bo rejîma Esed dibêje divê tê çareserkirinek siyasî til welat çê bike û tê peymana an jî biryara di 2254 jî tu pêk bîne. Yanî î tiştekî nû Tirkiye dibêje. Demek ew mentalîtet heye ku Tirkiye ketiye ser vê xetê da ku çareserkirinek ji bo siyasî li Sûriye çê bibe, bêguman wê qezencê wê tê de hebin. Yanî kek Hoşeng dijara peymana Adana anî holê, îro ro xelk dinerin Dinya dinere ku Tirkiye di hundirê Sûriye de yê dagîrker e, ne bi rengekî şer'î, ne bi rengekî destûrî. Dema ku vê peymana Adana berfireh bike, ji 5 kîlometer bike 35 40 kîlometer, wê çaxê hebûna Tirkiye li li bakurî. Sûriye an li Rojavayê Kurdistan dibi şer'î. Wê demê kîja dema ku bixwaze derbas bû kîja dema nexwaze jî wê derbas nebe yanî ew dizane ewlekariya wê hebe dibêjin tê parastin. Yanî îro bixwend ku li li Kobanê berî du roja dewrîk jê bêjin hêzek yanî ji Tirkiye û hêzek Rûsî ketine Kobaniyê de demek yanî ew ew tişt henin yanî ew tiştê di bin masê de tên ser rûyê masê ew peyman hege çê dibin di bin masê de îro ro encam dide encam dide. Berê ana Beşar Esed digot ez qebûl nakim illa got Tirkiye ji hemî xaka min derkeve. Îro re nema vê dibêje. Gotiye ew nema bo mayê şertek sereke. Çima? Xuya ye mesela Adana ew peymana Adana gotiye okê em ê karibin ji dêvla 5 kîlometre 35 kîlometre an 40 kîlometre bihêlin got Tirkiye derbas be. Heger ev derfet da Tirkiye, Tirkiye dêmek kontrolek temamî li ser hemî Rojavayê Kurdistanê dike bê ku karibe bê ku heta leşkerê xwe jî derbas kir an jî tiştekî bike. Îro ro derbasbûna wê an jî gefên wê li hundirê Sûriya de îro ro dronak li bajareke yan taxekê dora Qamişlo xistibû zilamekî way kadrokê way kuştibûn yê PKK. Ev jî bêguman yanî ev ana derfeteke û Tirkiye lê dinere ji ana Amerîka meşgûl e an mijûl e bi mesela hilbijartinê û ew dizane ew dibêje kare careke dî jî Trump were li ser hukm wê şaxê divê rolek min baş hebe li hundirê Sûrî. Tirkiye gelekî hewldanê dide ku rolekî wê baş di hundirê Sûrî de hebe û dizane ku rejîma Esed jî zeîf e û rejîma Esed heta ku îro peymanek nû taze bi Tirkiye jî ave bike bêqîmet e. Çima bêqîmet e? Ji ber ti hebûna rejîmê di bakurê Sûriye bi tevayî tune ye. Yanî hêza wê tune ye. Bes ew wek dewletek şer'î heke em bêjin di nav du kevana de kare qebûl bike in wan peymanek bi Tirkiyê de kiriye û Tirkiye hebûna Tirkiyê li hundirê Sûrî bûyî fermî bûyî şer'î ji ber vî hewî kare derbas be. Ez gumanim Rûsya rolekê baş dilîze ji ber ku Wek em dizanin yanî îro nakokiya di navbera Rûsya û Amerîka ne gelkî xurt û li gelek qadên cîhanê ev mesele tê eşkerekirin. Û Sûriye jî qadek jê ye û Rojhilat Rojavayê Kurdistanê jî qadek jê ye. Ew dixwaze wê rolê ew bilîze. Wexta Tirkiye û rejîma Esed bigihên hev vê çaxê Ew rola ge em bêjin nav dikevana carek dê Amerîkana li holê namîne. Bes tiştek heye balkêş mesela hebûna hebûna Amerîkana li li herêma me, li herêma Rojavayê Kurdistanê. Ew mesela ku stratejîk yani heta îro ro zilamekî wa got ku em tu carî hizir nakin ku em derkevin ji wê. Wekî dî jî Ilham Ehmed got, wek got kek Huşeng dîsa got, ew dibêje dibe heb yanî peywendiyên navbera me û Amerîka de ne peywendiyek stratejîk e, peywendiyek ji bo şerê DAIŞ'ê, şerê terorê ye. Her wer ew yanî dixin wê çarçewê de eger em bêjin. Lê belê Amerîka bêguman stratejîk wê dirêj heye ku li wir bimî li wê herêmê. Ew ne ji bo belkî xatirê Kurda reqem yek li wir me ye, lê belê hebûna Îranê li wê li wê herêmê qebûl nake. Herê heta hebûna Rûsya bi rengekî îndîrekt qebûl nake ku li wê herêmê şax û paxê xwe birde û têkiliya bi Tirkiye re bike. Ji ber vê hawî hebûna wê stratejîk e, hebûna wê bimîne. Ne wek ku hinek jî dibêjin ji bo petrolê hatiye, petrola Sûrî baş e, lê belê ne ew petrola mezin ya ku ku bi Amerîka were ji wir lê heta were herêma Kurdistanê ji bo wê petrola ha. Na. Mesela wê stratejî, mesela wê yanî karibe ji bi rengekî ji renga hevalê xwe diparêze li wê herêma Rojhilata Navîn. Belê. Belê gelekî spas. Ez tiştekî lê zêde bikim bixwe. Kerem ke, kerem ke. Yek min negot yanî min tiştekî negot ku rola Rûsa di meselê de tune ye. Eger kontakt û têkiliyên bi navbera rejîma Beşar Esed û û rejîma Recep Tayyip Erdogan helbet têkê rola Rûsa stratejî vê mesela halê de. Berî Rûs jî Cezayir jî ew rol lîstin yanî hin welatên Ereb jî xwestin vên têkiliya hanê heta hinek guman heye ku Îmarat jî rolek wê di vê mesela hanê bin lê Îmarat û Cezayir nabin wek Rûsa. Rûs yanî endamê. Komîta Konseya Ewlekariya Navnetewî ne, dewletekî mezin in, yanî hêza wê ya eskerî mezin heye, giraniyekî wê eskerî û ekonomî û mezin heye. Min negot ku ku rola Rûsa di meselê de di van yanî ev trafîka siyasî de tune na rol heye û rolekî xurt tiştekî din jî heye. Li Kobanê yanî ne tenê dewriyekî baregehekî leşkerî yê Rûsa çêbûye li li herêma Kobanê belkî ji bo şekî rewşa Kobanê were parastin ji ber ku ew jî di bin gef xwarinên dewleta Tirk de ye. Niha xuya dike li van daxuyaniyê Lavrov û ê berpirsên PKK, PYD yanî ku êdî Rûs jî ji wan aciz bûne. Yanî êdî nema Rûs jî wekî berê bi germahiya berê li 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 helwesta li helwesta PKK dinerin û heta hinek ne dîrekt bi jî tehdîd in û em ê we bihêlin. Yanî çawa rewşa çarenûsa Efrînê dibe ku ev çarenûsa Efrînê li Cezîrê jî dubare bibe ya li Kobanê jî dubare bû kî gef xwarinekî bi vî rengî çi qeyse biçe serî neçe serî ev mesela dine lê li gorî me ez dibêjim ku yanî wê mesele vegere tenê li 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 bakurê yanî li rohilatê çemê Firatê dibû ku mesele vegerê berî 2011 xelas rola PKK qediya. Mesele çareser bû, her kes her malê xwe, her kes eger înad û serhişkî di vî warê hanê de hebe, ji wê çaxê yanî wê wê bi şêweyekî leşkerî were çareserkirin. Wezîfak bû, peywerek bû, erkek bû PKK kir ji bo xizmeta Beşar Esed, çû qediya yanî mesele nema. Lê niha dixwazin mesele çawa piçekî ava riyê xwe biparêzin. Yanî derketinekî jî hebe, ne hema wilo bi vî şeklê ku hebe. Dîsa xelk bêjin, Kurd bêjin û aferim. Li cem Emerîka Qesede û Hesede û PKK şervanên baş bûn. Di çîroka li hemberî DAIŞ'ê de wekî mamosta Abdulbaqî jî gotî yenî erê petrola li cem me ne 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 yanî ne pir lê Amerîka di şerê li hemberî DAIŞ'ê de jî xwasa kes di hundirê Sûrî de yanî ti kes nat kuştin. Ne wekî ku şerê yanî kuştiyên Amerîka di Iraqê de ya di hundirê Efxanistanê de. 15,000 keç û xortê Kurdan hatin kuştin di wê di wê herêma hatin de. Mebesta PKK ew bû ku ji lîsteya terorê derkeve, çek qezencê qezencê siyasî jî bi dest bixe. Lê neçû neçû serî yanî wilo li hev nekirin xuyayê û qurbanî Kurd in yanî. Ev polîtîkayên herêmî, berjewendiyên herêmî, berjewendiyên navneteweyî mixabin Kurd dibin qurbanî û encam va li meydanê ye. Gelekî spas. Em ê vî xalê derbas bikin. Me gelek li ser wî xeber da û nêzîkî 50 deqeyê em derbasê xala xwe yê didiya dibin. Peywendiyên Rêveberiya Xweser bi rejîma Esed re û astengiyên vê dawiyê. Me gelekî cenabê we hinekî behs kir peywendiyên navbeyna Esed û Beşar û Rêveberiya Xweser de. Lê dîsa jî meriv dikare Gelo bêje ku ku anha Rêveberiya Xweser bi hemî awayî amade ye ku ew desthilatê ku anha destê wî de berde biçe tevê îdara Beşer Esed bibe. Ya jî peywendî wan bi çi hal ew kî ye? Kerem kî. Ev tişt heye. Ev tişt heye û ev daxwaza Apo ye. Ev perspektîfê Apo ye û şandî ji zindanê ji ji leztirîn dem leztirîn dem ku Qesede û Hesede werin tevlî artêşa Sûrî bibin û dûrî sînor bikevin. Yanî ev tiştê ku ku niha di pirsa te de ku xelas yanî em çareserîkî wilo çê bikin ku piçekî wilo rûmeta wan biparêzin. Rûmeta PYD û rêxistinên girêdayî wê ku di nav di kevana de rêveberiya xweser em eger em me. Em vî navê hanê em lê bikin. Hewldan wilo ne. Beşar Esed jî din daxuyaniyê xwe digot ku îdara mehelî yanî nizanim ez biçine yanî îdara mehelî belê biçekî wilo berfireh bikin. Lê ne bi wekî yanî xweseriyekî wilo ku parlamentoya wê hebe, hikûmeta wê hebe, destûra wê hebe, tiştekî wilo tune. Lê wekî herêmekî parêzgehekî girêdayê navendê bi, girêdayê Şamê bi, biçek hinek reforma wê tê de çêbibe. Ne wekî berê bi, lê ne wekî niha bi jî. Ne wekî niha bi. Beşar Esed di axaftina xwe ya vê dawî vî rengî hel bûn. Yanî piçekî ji aliyê Beşar hinek nermayî û ev cemaet wilo dîsa herin vegerin ne mişter got yanî di pirsa bersiva pirsa derbas bû ku biçekî rûmeta wan biparêze lê li hevatinekî çêbûye yanî ne meqûl e Îran û Tirk û rejîma Sûrî û Rûs giş wilo bigihêjin hevdû û yanî PKK li kirê şeytên siwarê bêjin nas qebûl nakim. Yanî tu li ku re tu qebûl neke. Ne wê yanî çareserîkî wilo hebe jî û li ser wan ferz jî bikin û vegerin. Ya hûn tên yanî ê ku vegere nava artêşa Sûrî here nava artêşa Sûrî ê vegere şikeftê Qendîlê vedigere şikeftê Qendîlê û qediya çû ew 14 15 hezar keç û xortê Kurda çûn bin axa sar ji kîs û malbatê xwe çûn. Yani mixabin ev. Baş baş cenabê te dibêje ku dê dê rêveberiya xweser amade ye ku bikeve bin rejîma Esed û belkî hinekî li herêma di nav belediya de di nav ewka de hinekî tişt bikeve bi destê wî lê wê demê bi nav wek rêveberiya xweser namîne êdî. Namîne na çawa Du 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 baş e baş e eger wisa be eger wisa be ev şerê haye li der û dorê Dêrezorê û û û der û dorê din şerê çi ye? Yani rêveberiya xweser şerê şerê beşer dike ya jî şerê aliyê dinan bi şer dikin niha. Ew ew şer şerê Amerîkayê yanî grûbên Qesede ku girêdayê Amerîkayê Qesedê û Hesedê ku girêdayê Amerîkayê li cem Îranê wilo tê ew kirin û herêm jî herêma petrola Dêrazorê jî di bin kontrola wan de ye. Ew grûpên hanê hem girêdayê Îranê hem girêdayê rejîma Sûrî wekî dixwazin zextê li ser Qesedê bikin ji bo ku ku yanî biçekî yanî qaşo tawîz bidin. Yanî piçekî ew nermayiya hanê ku hebe jî ew jî nemînî yanî. Bi vî rengê hanê yanî tu zextê li ser Qesedê bike li Dêra Zorê ji bo ku tu destkefta li Qamişlo bigire. Mesele ev e ne ku ne ku yanî dijatiya hev dikin yanî ez çawa bînim ziman. Yanî hinek kes hene hinek rêxistin hene carna pev jî diçin lê di eynî sengerê de ne. Yanî mînaka ji te bêjim Goran û Yekîtî Nîştiman di eynî sengerê de ne lê carna bi hev jî dikevin. Hinek dem tên bi hev dikevin. Çi jî mînak Hizbullah û û Tevgera Emel li Libnanê her du alîgirên Îranê ne lê carna û bûyî jî bi deha ji hev bikuştine. Hevalê hev in, mutefikê hev in û carna bi hev jî dikevin. Wilo jî dibe. Yanî rejîma Sûrî û Qesed kontakt û trafîk di navbera wan de tu carî qut nebîye. Binere li daxuyaniyê berpirsê Rêveberiya Xweser di nav di kevana de dibêjin em amade ne û ji bo diyalogê wan vekirîne û li ser Tirkî û dikin hewar hewar. Kengî evan daxuyaniyê hanê eger 2013 û 14 hebana. Evan daxuyaniyê ku wilo nerm diaxivin û heta dewleta Tirk ev Salih Muslim du car sê cara çû Tirkî û bi berpirsên Tirk re rûnişt, bi îstixbaratê Tirk jî rûnişt. Yanî yani dewleta Tirk yani ne tenê wilo yani hewldan ez nabêjim ku yani baş dewleta Tirk qebûl bike ku ku 60 heftê parlamenterê PKK dindirê parlamentoya Tirkî de be. Ew wê wê çi ji Qamişlo bixwaze? Ê çima li dijî Qamişlo be? Kawir ji mir vê mesela hanî şirove bik. Yani qaşo vana nûnerê Kurdan e. Xelk nabêjin di nava medya cîhanî, di nava medya Ereb hedef weke nûnerê Kurda di parlamentoya Tirkî de ye. Baş dewleta Tirk derfetê didi vana û rê didi wan. Ji bo çi wê li dijî. Kurda bi ku ku li Qamişlo eger Kurd bûn ha eger Kurd bin yanî bi xwe bi xwe serê xwe rêve yanî xwe xwe bi rêve bibin û îdara xwe bikin ev çi ye yanî mesele ne ew yanî mesele ku ku tu wekî rêxistin tu çawa bahane bide yanî bahane didin Tirka bahane didin rejîma Sûrî yanî û nizanim yanî di vê mijara hanê de Mixabin yanî wilo girêkekî wilo hatî tu ne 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 desta ve dibi ne dirana ve dibi yanî. Tu çawa vê mesela hanê wan iqna bike ku ev polîtîkeya hanê me gihandî van encamên bi tehlûke û xeter û metirsî. Ew ê li gorî yanî ku ez di wekî ji te re dîsa dibêjim ev şer û pevçûnên ku li Dêra Zorê çêdibin meseleyên herêmî ne ku li Dêra Zorê karibin dextê li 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 Qesedê bikin ji bo qeşa qezenca li Qamişlo bi dest bixin yanî û wê bi dest bixin. Mixabin. Belê. Belê hinekî pirs hene belkî hinekî jî heq e dibêjin ku çawa dibe ku Tirkiye bixwaze ku pkk ji wê derkeve ew çawa tu hincetî wî namîne ku bikeve wê eva yek a duduya di van kara da em qet behsa ENKSê nakin ez ENKS xwe yê îdiaye û xwe yê perspektîfek ye û rola wî li vir çi ye li beramber van bûyera, beramber van kara, beramber van ewa rola wî çi ye em qet behsa wî nakin di mesela Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê de mîna ku çawa qet rêxistinekî yanî ya jî ewkekî wek ENKSê tune be. Baş e kekê hêja ma dema mijara Kurdên Bakur tê li ser masê. Kes kes behsa partiya PSK dike, kes behsa partiya nizanim ev grûbên ku berê partiyên wilo bi hingeding bûn ku tevgera siyasî ya Bakurê Kurdistanê giş di bin destê wan de bû. Kes behsa wan dike kî wan xist vî halê hanê, kî wan anî xist vê rewşa hanê. PKK berî ku berê xwe bide dewleta Tirk mane berê xwe da kok û ala rizgarî û berê xwe da hemû partiyên Kurd ma tu ji min çêtir rewşa Bakurê Kurdistanê nas bike. Di 84a de di 84a de qaşo şerê çekdarî li hemberî dewleta Tirk kir, di 78a de li hemberî li li Hilwan û Sîwerekê û li li Mêrdînê çiqas yanî PKK kadroyên Kawa, ê Kok, ê partiyên partîkî Kurda, grûpekî Kurda li Bakurê Kurdistanê ma û PKK ji wan nekuşt. Li derveyî welat, li hundirê welat. Baş e ne ez ê ez ê bi çi heqî werim bêjim kana çima tevgera siyasî ya Kurd li Bakurê Kurdistanê tenê PKK yê û rêxistinê din grûpê din ê ma yanî xwîn û tiving û kuştin hat meydanê. Niha were li enekese jî tu binere yanî enekese rewşa wê kam baxe. Ez ne razî min ji vê rewşa wê. Ez ne razî min ji lawaziya tê de. Ê bes tiştê ku PKK anî serê enekese jî ne hindik e. Yani berpirsê wan hatin kuştin, berpirsê wan hatin girtin, bîroyê wan hatin şewtandin, tiştê bi serê wan hat jî ne ne henekê wê xelk ya baş mala Xwedê ava heta niha hîna hene. Hîna hene hebûna enekese ha Xwedê wekîlê mutebe di lawaztirîn rewşa xwe, di lawaztirîn ji aliyê cemawerî, ji aliyê siyasî, ji aliyê ekonomî, ji aliyê nizanim çi dîsa ji partiyê me yê Bakurê Kurdistanê yanî em bêjin piçekî çêtir e. PKK nahêle birê me. PKK nahêle ku nefes nefe yanî nahêle dibê ya yanî ez ez gotinê civakê bi kar bînim yanî aynî bi zorê bi zorê dibêjin nizanim çî me ev e ya tê bixwe yan tê nizam çi bike. PKK bi vî mantiqê hanê bi ENKSê re. ENKS rola opozisyonê jî derfetê nade. Dibe tu tu di îtîlafê de yî. Êrê birê me di îtîlafê de be. Mana serokê te serokê rêxistina PKK ji dema hat girtin û heta roja îro vegerê daxuyaniyê wî li di firokê de, di zindanê de, di hemû tiştî di qurban heyran ez dixwazim xizmeta dewleta Tirk bikim, derfet bidin, firset bidin. 19 sal, 19 sal, 19 sal di himbêza rejîma Hafiz Esed de ma. Ana ev 24 sal di himbêza mîtê de ye. Li wir xizmeta rejîma Beşar Esed, Hafiz Esed, li vir xizmeta dewleta Tirkî. Ene kese de tîlafê de ye wê bikin, wê ene kesê bikin dizê sola wê tu çima hevalê opozisyona Sûriyê û tu alîgirê dewleta Tirkî. Diçin ser ser keramet û. Û şerefa xwe sûn dixwin di parlamentoya Tirkî de, em ê dewleta Tirk biparêzin, dawiyê dibêjin dewleta Tirk a dagirker. Apo dibêje ez lêborîna xwe dixwazim ji eskerên Tirkê şehîd û diçin eskerên Tirk dikujin bi eskerê Tirkê dagirker. Baş e yanî di cost di atmosferekî bi vî rengî tu ji mir behsa enekesê dikî feqîrê enekesê baş e heta roja îro hîna li ser li ser piyan e. Ez razî min na cihê rexneyên pir rola wan lawaz e li ser asta navnetewî li ser asta cemawî. Ê bes yanî mere mere biçekî wilo dema rexne jî bike biçekî wilo destê xwe deyn ser wijdanê xwe ya û rebenê xwe dêne yanî ev ez çi ji wan bixwazim? Ez nikarim tiştek ji wan bixwazim. Di rewşa ku ew tê de ne bawer bike ji Xwedê mamosteyê hêja. Dîroka Kurdên Rojavayê Kurdistanê Kurdên welatparêz in. Hîna ji dema xoybûnê de piştî şikestina kalê min dema ku serhildana Şêx Seîd de hat bin xetê Kurdên Rojava wî ew kirin. Em yanî û ne tenê kî bû kî ev entelektuelê Bakurî dema hatin bin xetê dîroka Kurdê bin xetê welatparêziya wan, berxwedana wan, piştgiriya Bakur, piştgiriya û li hemberî rejîma Hafiz Esed, li hemberî rejîma çok nedan erdê. Bes mixabin niha çok û dane erdê û dest hildane cor li hemberî PKK. Tiştê ku PKK anî serê gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê rejîma baş neanî ya. Ma ez 20 sal apo çi bû baş niha ji te dibêjim. Îja em çi ene kesê çi re benê Xwedê ne ram tiştê barê jê me tir bixwazin di nava hesabê navnetewî de ane ke ka ene kese yani mixabin tineyî. Rawazin erê bêçare ne erê hejarin erê û deja ji wir kawin li kurin kawin çima tune ne êma biraderê din derfet didêlin ba dihê ne nehiştin mixabin. Gelek spas. Mamosta Elbaqî ez werim ba cenabê te. Kerem bik. Nanî em dîsa em ê bizivirin peywendiyên Rêveberiya Xweser bi rejîma Esed re helbet gelek tişt têne gotin û gelek tişt ji aliyê wan bi xwe ve jî têne gotin ji aliyê medya Sûriyê ve jî û her wiha ê dinyayê jî û ê Ereba jî têne gotin ku peywendiyê wan ji 2011 heta niha nehatiye birîn û ew bi xwe jî dibêjin peywendiyê me nehatiye birîn û nayê birîn jî û dibêjin dibêjin îro İbrahim çi ye ji navê min bîr kir dîsa. İlham Ahmed kî? İlham Ahmed îro jî dîsa dîsa derketiye beyanekî de beramber beyana ew ê Rûsî dibêje tu car me nexwestiye ku em Sûriye perçe bikin, me nexwestiye em ji Sûriyê ew kek bikin, daxwazek me wisa cudayî tune ye. Ê baş e Derdê wan çi ye bi Beşer Esed re ku niha nikarin pê re bibin yek? Ya jî Beşer Esed wan wisa naxwaze divê wiha li vir bisekinin, hûn niha li vir bin ji bo min çêtir e heta ku ez pişta xwe rast bikim. Astengiyên vî dawî birêz Huşeng jî pirsî li der û dorê Dêrezorê û şerê ku li dij hev dikin ew çi ye? Yani li, li gor dîtina te. Gor dîtina me ew astengiyê dawî rejîma Sûrî yani dixwaze Qesedê an jî Hesedê lawaz bike. Bi çi ev kesên kêsbaz wek Koşeng jî got ev erebên dikare para bidiwa şerê şerê Qesedê bikin. Li hundirê Qamişlo û Hisiça wek çarçeweyek heye ew bes rejîm tê de ye. Istixbaratê rejîmê tê. Li wir de dorpêç kiribûn Hesedê. Wek ew jî karibin bi vê kaxezê bilîzin wek di zextê li rejîmê bikin. Lê belê rejîm heta îro ro li rêveberiya xweser nanere û li Hesedê nanere wek wek hêzekê dikare rojekê ji roja bi war re rûnê bi rengekî sivîl an jî wek rêveberiyeke xweser bidiwa na. Ew li wa der wek grûpek çekdar hertim jî hege civîn çê dibin li Şamê bi li ku bi li li Latqiyê eskera ji war çîn, istixbarata ji war çîn got war rûnên û li wa guhdar bikin tiştê xwe ji hev re dibêjin. Û kesekî sivîl bi war rûnanê got karibe noka hûn daxwazê we çi nin. Heta ew İlham Ehmed dibêjî yanî. Tiştekî ne rast e ku ew lê miletê xwe venagere yanî li me venagere dire destê xwe dide Tirkiya. Wekî dî jî Rêveberiya Xweser 33 partî û komelên em bêjin ê sivîl civandibûn û beyanek derxistibûn gotibû em dijî vê nêzîkbûna ya Sûrî û Tirkî nin. Mesela Rûsya, Rûsya du tişt gotibû. Rûsya gotibû Hesedê gerek kayê we ji we hebe, Amerîka kari bi serê we bike wek we bi serê Efxana kir. Yanî kari bi şev û rojkê dest ji we berde hûn di nav niga de herin. A di dua tiştekî baş Rûsya gotibû, gotibû heger tiştek di navbera Kurda nav dikevan eger ew Kurd bin wek ku Kekoşen got Rêveberiya Xweser û rejîmê çê bibe meselak hundirînî yanî karin wek anatomî em bin wan jî rêveberiyekê bidin wan pêşerojê de ev jî meselak di navbera rejîmê û Kurda de ye. Lê belê wek ku dîsa dubare dikim rejîm ti carî li Rêveberiya Xweser nanere wek hêzekî niştimanperwer li hundirê welat karibe rojekê ji roja bibe hevalbend an jî bibe beşek ji eger desthilata desthilat desthilatê selatê helatê hemî berî ku ez temam bikim hemî gelek hevalên hêja Mamoste mamoste dengê te zaf xirab tê ha. Wala. Tê birîn û bela dibe belê. Ê baş e derfetê bibide kek Hoşeng. Ez tiştekî dixwazim di vê xala hanê dibêjim pirsa te girîng e mamoste hêja. Çima li hev çima li hev nakin? Yanî baş e eger ev ev yanî ew xwasa hewldan heye çima li hev nakin? Ez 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 ji birê xwe re bêjim ev 12 sal e 12 sal PKK dibêje şoreşa 19 tîrmehê 19 tîrmehê li Rojava û xweseriya demokratîk û destpêkê navê kir federasyon federa herêma Rojava a federatîf nav guher di medya xwe de tu vegere rojnama serxwebûn tu vegere medya PKK hemû tişt ev 12 sal e behsa serkeftinê xwe dike û behsa têkbirina dewleta Tirk li Rojavayê Kurdistanê dike. Piştî heqwase axaftin û heqwase yanî ne mişterka me dixwazim çekî wilo rûmeta wan hebe ku ev herêm navê wê were guhertin û dîsa vegerin û piçikekî îdara mehellî bi dest bixin û ji çaxê Yanî PKK li hemberî kutleya xwe rûreş dibertê. Ku heqwasa qurbanî hev de deh de 12 sal behsa şoreşa Rojava dikir, niha tu şoreşekî li hemberî rejîmekî li darxi şoreşa Rojava û tu sibê nîro êvarî berî taştê piştî firabînê berî şîvê dibêje em rica dikin em dixwazin bi rejîma Beşar Esed re a ku te şoreş li hemberî wê daxistiya yani ji xwe van nakokiyê han binerin yani rica dikin daxwaz dikin lava dikin ku têkevin diyalogê û vekirîne ji çareseriyê êrê birê min tu vekirî ji çareseriyê ev şoreşa hanê ji bo çi bû Ev ku tu navê dikî şoreşa 19 Tîrmehê û Rojava û herêma xwe xweseriya demokratîk ev ev çîrok çi bû. Mesele ev e. Ew ji rejîma Sûrî dixwazin ku piçek şiklî bijî. Nav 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 xwe bibîne xweseriya demokratîk li Cizîrê rejîma Sûrî qebûl nake. Wê nav jî biguhere, wê qanûn jî biguhere û ev destûr mestûrê ku çêkirin, ev hilbijartinên çêkirin hemû derdikeve tiyatro, hemû derdikeve vala û wek mişter gotî ev qurbaniyên han 15 16 hezar keç û xortê Kurda ê ku li hemberî DAIŞ'ê ji bo parastina rejîma Sûrî ku ketin bin axa sar ji kîsê xwe çûn. Xwesteka wan tenê wilo ye. Xwesteka wan tenê hema rêveberiya wan dest bi çi şiklî be lê piçekî hema rûmeta wan were parastin. Rejîma Sûrî dibê na. Rejîma Sûrî dibêje wek ev nav û ev destûr welatek çêna bi destûrê destûra ne welatekî federatîf e herêma Cizîrê û Qamişlo destûra wê hebe anayasa wê hebû û nizam û a Şamê jî destûra wê hebe nayê qebûlkirin. Ev e sedemê nelhevak yanî çareseriya demokratîk di navbera Qesedê de û rejîma Beşar Esed nehatine çênebî heta niha ev e. Beşar Esed. Teslîmbûnê dixwaze, dibê çawa min da we li min vegerînin. Min tiştek da we, min rêveberiyekî da we, we navê wê ji xwe kir Xweseriya Demokratîk, Şoreşa Rojava, ez ne berpirsiyarê we me. Çawa min da we, wilo li min vegerîn û xelas bû çû. Ne tenê wilo, min Beşar Esed hemû herêm da wan, hemû Efrîn û Serêkaniyê û Girê Spî di nav de hemû radestî wan kir û lê niha Beşar Esed dibêje tenê Qamişlo vegerînin. Mesele ev e ku çawa karibin yanî wilo bi şêweyekî fedîk yanî qaşo pir li ber xwe dikevin ku fedîkar derdikevin li hemberî kutlaya xwe. Belê gelek spas. Mamoste Elbaxê gotinê xwe temam ke. Belê min dixwest pirsên hevalê evê gelek ji me re nivîsandin. Silav û rê ji bo hemî kesên ji me re nivîsandin. Bi rastî gelek pirs kirin ke Koşeng û min jî belkî hîn bersiv da. Ev pirsa dawî em ê bixwînin bi zimanê erebî ke Koşeng jî bes barin dibîne. Dibêje pêşeroja Efrînê girêdana wê bi Rojhilatî Furat wê çi hebe çi tune be. Îro ez bawerim hinek ez bawerim dîsa Elham Ehmed bû. Nawe ne Elham Ehmed yek di bû. Ew ji rêveberiya xwe ser. Go tiştê go serê Efrînê hat hemî ji destê Rûsya bû. Rûsya erê em têkiliyê cana bi war deyîn bes baweriya me bi wa tune. Wa hişt wa hişt go ev Efrîn bibe têkeve bin destê Tirka de. Yani ew planek di navbera her duka de bû. Pêşeroja wê çi be? Bi rastî ev planek navnetewî ye kek Mihemed Nûrî Xalbaş. Belê. Yani ew Kurd wê nikaribin tiştekî bikin. Yani eger em Kurd ji dervî welat jî em carna wilo digihên yani va dewleta diriya wezareta we ya ji derve nikarin ti sozê bidin ji ber meselak planek navnetewî ye. Nizanim hinek pirs ji kek Hoşeng re dihatin kirin eger em yekê di dua bixwînin kek Hoşeng tu ne aciz be. Li vir xwişka Fatma gelek pirs kirin. Dibê çawa Birêz Ocalan ji Qendîlê xwestiye ku gerîla û pêşmerge pêşmergeyên roj tevlî artêşa Sûriya bibin. Gelo ev tişt hebû an na? Ev tişt hebû. Ev tişt hebû ne ku ez dibêjim. Kes ez yek yek bêjim, ez yek yek bêjim yekê bêje. Ev tişt ne ku ez dibêjim. Navbeynkarê dewleta Tirk û Apo û Qendîlê Ebdurehîm Semawî eşkere li pêşiya raya giştî wî got ku ku Apo sê caran name şandiye, bi xeta distê xwe jî şandiye ji Qendîlê re û hayê Mezlûm Ebdî jî heye û hayê Qendîlê jî heye. Ev çîroka tecrîda ser serokatiya derew merew hanê yanî şikest ne ne nema yanî. Ewî şandiye ji wan re û kontakt qut nebûye. Kontaktê bi bi di navbera Apo de û di navbera Qendîlê de ti carî qut nebî. Di rêya van kontaktê hanê de, di rêya van mesajê hanê de li pêşiya raya giştî Ebdurehîm Semawî got, De bere Qendîl derkeve bêje na ne rast bû, bere PYD derkeve bê na ne rast e. Înkar jî nekirin, red jî nekirin, bersiv jî nedan li ser vê daxuyaniya hanê. Ez jî dema ku bersiv nedin, ez wekî çavdêrekî siyasî ez dibêjim demekî rast e. Niha tiştê li ser erdê çêdibe, kontakt û diyalog û daxuyaniyê Mezlûm Ebdê dibinere û ev wilo ev ev keftelefta hanê ku dixwazin bi çi şêwazî zû leztirîn dem çareserîk ji vê mesela hanê re bibînin ku piçekî wilo rûmeta wan biparêze, tekez dike ku ev daxwazên ku Apo ji wan xwestiye rast in yanî ne cihê gumanê ne rast. Ev ji bo pirsa destpêkê. Belê. Belê ez bawerim kek Mîrza pirsê xwe berdewam bike ji ber pirs gelek in paş re dem hebe. Na min ev mijarê dî temam ev ez ê derbazî mijara dinê bibim mijara sê ya. Belê, mijara sê rewşa tevgera siyasî li Rojava û rêkeftina ENKS û PNK giha çi reddeyê. Hûn dizanin ku dem dem nûçe dertên ku Amerîka dê her du aliya bibîne ya jî her du aliya dîtiye dê ji nêzîk ve ew ê tiştekî derkeve. di navbeyna NKS û PYD de gelo rast e ya jî ne rast e ya jî hewlê nuha ku tên dayîn û binê wî pûç e di nav xelqê de hêviyekî mezin ku derdixin û cardin dişkê ewa jî ji binî ve êdî tu bawerî bi tu kesî ve nayê. Van roja dîsa gotinên wisa hene ku va Amerîka dîsa ketiye dewrê ku bi her du aliya re biaxife. Mezlûm Ebdî derket beyanekî de ku em ê bi ENKS'ê re biaxifin û her wiha rewşenbîr û siyasetmedarên herêmê jî divî hewlî dane ya jî hêviyekî wisa dane, daxwazek wisa dane ku ENKS û PYD bibine yek. Ya jî bêne bi hev li hev bikin bi awakî li hev bikin gelo tiştek bengehekî wisa heye ya tune ya jî ev bengeh ji bo ji bo hest û helwest û daxwazên xelqê bişkênin bêhêvî bikin Birêz Hoşeng? Yek hewldanên lihevhatinê Kurdistana Iraqê Birêz Mesûd Barzanî jî wekî serokekî Kurda ku van her du aliyên siyasî bînin cem hev, peymana Hewlêr yek, Hewlêr di du, Duhok sê peyman, sê peyman. Dawî Mesûd Barzanî eşkere û bi zimanê Kurdî û zelal got yanî pkk nahêle, PYD nayê. Yanî mor jî kirin. Mor jî kirin yanî ev ev peymanê hanê hatin mor kirin tê dawî li hevna serokekî Kurda sê cara eger eger ew ew peymanê hanê pêk bihatana niha Efrîn jî nediçû Serê Kaniyê jî nediçû hêza Kurda di nava navnetewî jî de wê li pêş biketana wê li cem Amerîka yanî hebûna Kurda rêjeya Kurda wê bilind bibana. Mixabin neçû serî. Amerîka jî hewl da mane di destpêka axaftinê jî di me got, hewl da wan bîne cem hevdû. Dîsa Cemîl Bayik derket û vê mesela hanê qebûl nekir û xera kir. Qebûl nekiriye ku ku bigihîjin hevdû. Na, min û gerek li gorî me be yanî. Yanî çê nabe ku tawîz bikin. Ana ez mînakekî ji dîroka Kurdan bînim. Yekîtî û Partî çi qeyse şer û pevçûn di navbera wan de çêbû? Çi qeyse ji hev du kuştin? Bi hezar. Lê dawî Emerîka di not û 80 di wan anî cem hevdu. Madeleine Albright wan anî cem hevdu, peyman mor kirin, bû bingeh ji bo lihevhatinekî. Heta niha jî ew mesele çareser nebîye, yanî lê ew dijatiya wekî berê nema. Baş em niha du tişta deynên ser masê ji bo raya giştî. Ji bo raya giştî. Ene kese çekdarê wan hene çekdarê wan hene. Pêşmergê roj kêm zêde girêdayê ene kesê ne Kurdên Rojavayî ne, çekdar in. Heqwase qesede û pkk ne qesede. Pkk berpirsê Kurdê Rojava kuştin. Hatin girtin. Di zindana di bin îşkenceyê de hatin kuştin. Ka hela ji mir bîne berpirsekî pkk, berpirsekî PYD hatî kuştin bi destê enekesê. Yanî mebesta min ji vê gotina hanê ku hewqas xwîn jî di navbera wan de tune ye. Ke em bêjin xwîn gihaştî çokê, gihaştî qirikê û ne mal hev dikin. Na bingeh heye ku li hev dikin. Kesê aliyê mexdûr, terefê mexdûr hemû enekese ye. Berpirsê pkk ka bere werin bêjin û ava lîste heqwasa hevalê me hat. Hizbullah û pkk li hevdû xistin ji hevdû kuştin. Kok û kok û pkk li hevdû xistin ji hevdû kuştin. Her du alî. Lê ev ev pkk ya hanê hema ji ji enekesê dikuje digire wenda dike di bin çava de çarenûs nediyar. Enekese rojkî ji roja bersiv da wekî kiryarên PKK û Qesedê û Mesedê tiştekî wilo heye. Yanî mere wijdan biştexiliya. Tiştek wilo tune. Demekî bingehekî ji bo lihevatinê heye. Xwîn negihaştî çokê. Lê naxwazin. Kengî çareserî kengî wê çêbibe. Dema ku tu PYD dema tu ew ew înterneta di navbera Mazlûm Ebdê û Aldar Xelîl û Qendîlê tu qut bike wê şaxê wê em ê li hev bikin. Kurdê Rojava bi xwe bi xwe em ê li hev bikin. Lê nahêlin. Ne nizanim çima yanî dihisin ku eger eger enekese û PGD bigihêjin hevdû, bigihêjin çareserîkî û lihevhatinekî, şêweyekî jî şêweyê yekîtîne li yekîtiyê, lihevhatinê û Qendîl tu dibê qey wê hilweşin. Bi wê tirsa hanê nêzîkî vê mesela hanê dibin nahêlin. Çi yanî problem problem ev e kêşe ev e ji bo tu yanî encam sebeb tu tu rake ma sebebê nel hevhatinê çi ye? Çi çi heye? Dihêle ene kese bi bi PYD'ê re nedûnestîne. Çi heye? Yanî Sebeb yanî Birêz Oşik sebeb dikare sebeb bibe ku ew derfetên ku niha di destê NKS li di destê PYD'ê de heye wek aborî, wek selahiyet, wek îqtidar ku bixwaze bi NKS'ê re park veke. Sebebek jî ew nîne? Na na. Na NKS, PYD û medya PYD û PKK dibêjin wala dixwazin desthilatdariyê bi me re 50-50 bikin û em qebûl nakin. Em desthilatdariyê me xwîn daye, me nizanim çi kiriye, me em em şoreşa Rojava û van yanî propagandeya erzan û propagandeya wilo dogmatîk û erzan. Ê birê me tu tu ji dewleta Tirk re hazir i, tu ji Kurdistana serbixwe û azad dakeve. Û tu şerê Kurdistana yanî mafê Kurda ji dewletbûyînê tu şerê wî bike. Û tu heq wasa hazir e ji bo dewleta Tirk tu navê PKK'ê biguhere û tu PKK fesix bike û tu navê nizam Artêşa Rizgariya Gelê Kurdistanê tu bike hêzên parastina gel HPG û tu heq wasa ji Tirka re tewîz dike û tu heq wasa ji Tirka re lêborînê dixwaze û tu heq wasa ji dewletên Ewropa lêborînê dixwaze. Ya biçekî nerm bibe bi ENKS'ê ma ENKS çi kirî ji PKK'ê? Çi kirî ana? Çend kesin hevalên PKK û PYD'ê bi destê ENKS'ê hatin wendakirin? Ka bêjin çend kes kesê ku li Qamişlo hatî kuştin Îsa Heso ez wî nas dikim ew jî bi destê îstixbaratê PKK hatî kuştin. Hatine tasfiyekirin hevalên ku di nav ê PKK de hat Ciwan Brahîm hatî tasfiyekirin Dozdar Hemo hatin endamê PKK ne. Ma vanan qey eneke sewan kuştiye? Tiştek tune ya û bes yanî çi heye Na em qebûl nakin çima di opozisyona Sûrî de ji berî enekese biçe biçe opozisyona Tirkî Salih Müslim çûbû bi Mîçel rûniştibû. Yani tiştekî wilo ecêb heye ku ji xwe dibînin adet û ji xelkê dibînin qebhet. Wilo naxwazin. Na dibê çareserî li Kurda li Arjentîn tê de be, Arjentîn Kurdê Arjentîn ya Kurdê nizanim kî derê destkeftekî çê bikin fikrê serokatî û nizanim çi ev reklama wilo erzanî û dogmatîk û nizanim çi. Derfet heye eger PKK destê xwe ji meseleyê derxîne PYD ez garantî didim te û raya giştî di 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 hefteyekî de wê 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 ENKS û PYD bigihîjin hevdu. Mesele ne desthilatdariyê. Mala min ê qey qey işte heyî PYD desthilatdarê tu bi xwe têke. Ev pere ev pereyê ku tu ji ji petrolê û ji gazê û ji baja sînor û nizam çi hemû dikeve butçeya PKK birê min nakeve butçeya xwe xweseriya demokratîk. Baş tu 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 çavdêrekî siyasî ye û tu rojnamevan e, tu nivîskar bişopîn. Rojkî ji roja hikûmeta xweseriya demokratîk wekî hikûmetên xelkê, wekî qanûnên dinyayê eşkere kiriye ku wela îtxalat û îxracat ev in û ev in bi bi hijmar, bi zelalî, bi şefafiyet li pêşiya raya giştî a Rojava û a Kurdistanê û a dinyayê. Ev pere diçin ji kî re? Ev pere hemû diçin ji butçeya PKK'ê re. PKK lewma bernade. Ne wala ene kese ji me dixwaze 50 50 em 50 ene kese 50 qebûl bikiran 25 jî qebûl nakin. PKK nade nade. Yani bî wekî aynî mintiqê dewleta Tirk cihê ku şervanê milê werin kuştin û cihê ku nigê min gîhaştê a min e ez jê dernakevim û dinya xerab e. Wî mintiqê bi mintiqê Tirka bi Kurdan te dûdistîne. Xwedê ji te razî. Perwerdeya Tirka. Belê gelek spas. Mamoste Elbaqê ez ê van pirsa ji te jî bikim. Yani elbet rewşa siyasî eva belkî bi salan em behs dikin lê her carekî tiştekî rû dide û diguhere ji hinek tişt jî diguherin. Van demê hay dawiyê dîsa rewşinekî mîna ku çawa hem ji aliyê dewletên dagirker ve hem ji aliyê Rûsya ve hem ji aliyê Amerîka ve û Tirkiye ve û hem jî ji aliyê Kurda ve rewş mîna ku çawa hinekî diguhere em em ê em ê werin xalekî dinê heye ku rewşenbîr û û ewkên nivîskarên Kurd li wê Qamişlo ê her du aliya jî civîna çêkirin û filan û bêvan daxwazê wan hene. Yanî ewa tê wî maneyê ku rewşekî heye anha ku dikare ENKS û PYD carek bîne were ba hev li hev bîne. Gelo tiştek wisa heye, ew rewşekî wisa heye, bingehekî wisa anha li li Rojavayê Kurdistanê heye û û daxwazekî ENKS û ê PYD taybet li ser vî tiştî wisa heye? Belê wek heval Hewşeng jî got gelek hewldanên navdewletî çêbûn çi ji aliyê Amerîka Fransa bi rastî jî neçûn serî û narin serî çima kek Hoşeng baş anî ziman lê belê îro min edebiyatên PYD em bêjin an jî Rêveberiya Xweser min şopand behsa û dîroka xwe dikin. Di vê dîrokê de ji 2013 dibe wê demê de me dixwest em wek hevdem bi hev re bi karekî bikin bi ENKS'ê re yanî PYD û ENKS'ê bi hev re bikin. Lê ENKS'ê bi emrekî ji dewleta Tirka tiştê me qebûl nekir û me jî xwe jê veqetand. Yanî wê dikin dîrok. Wekî dê peymanên ku çêbûn Hewlêra yekê, Dihoka yekê, Dihoka duwa ew hemîkî ne nayênin ziman û di edebiyatê wa tune ye. Dêmek yanî ji wê demê de destê xweşiştin ji vê meselan û li hev werin û karibin bikin şirîk an heval hevalbendên hev û desthelatardariyê li Rojavayê Kurdistanê bi hev re berdewam bikin. Lê wek gote jî kerem kir di vê dema dawî de grûpek mezin ji rewşenbîran û ji saziyên sivîl çûbûn cem Mezlûm Ebdê pê rûniştibûn û doza yekîtiya Kurda kiribûn. Bi rastî gelek yani em bêjin mudaxelatê xorta baş bûn û tiştin baş anîbûn ziman. Ew jî wek dilxwazîkê wek kesê miletê Kurd yek miletê Kurd ê Rojava dixwaze tiştekî wiha bibe. Lê li berevajî vê Rêveberiya Xweser wê rojê jê bê panelek panelek mezin çêkiribûn. Dîsa ew kesên em bêjin serbixwe rewşenbîr ez van piraniya wa jî hevalê wa bûn dîsa. Behsa kêşa kiribûn, di mijara kiribûn. Mijara yekê nûçawa em tevgera siyasî ya Kurdî xurt bikin û ya di duwa jî mesela vê koçberiya ku mezin çê dibe di herêmê ka çi ye. Rêveberiya Xweser çi dibêje di va her du mijara de? Dibêje ev koçberî ji roja roj heye. Tirkiye wexta dema ku derbas bû Efrînê û derbas bû Serêkaniyê û Girê Spî gelek insan koçber bûn û gelek demografî jî hat guhertin dixistê wê de. Wekî dî jî dibêje gelek partiyên me yê Kurdî ewa yanî ev mesela koçbûna koçberbûna xelkê ji xwe re nekixistine ecendê xwe. Yanî xwe ji meselê hemîkî dişon û ne sûncê wayê ev kesê ku koçber dibin ji rojavê ji rojavayê Kurdistan û îro ro direvin yanî ka em bêjin 250 heta 300 hezar kesê Kurdê me yê rojava li başûrê Kurdistan hene. Heke bi rastî wiha dibêjin bela bixwazin û vegerin û bi rengekî wek bi keramet xwedî bibin li hundirê wê. Ew nabêjin siyaseta me yê qerrê, siyaseta me yê li dijî miletê me wek weke Koşeng got, ew dihêle ku xelk ji me birevin, na ew dixin warekî di de. Nû ne sûncê wayê, sûncê partiyê berê yê ew wa ji xwe re nekiriye hedef ev mesela koçberiyê wekî dijî mesela siyaseta kurdî. Çi dibêjin dibe em hazir in ji bo tevgera Kurdistanî bi tevayî li hev bikin û navê kenekê anîbûn ziman di nav axaftinê xwe de. Yani gumana min ya pêşerojê de heger rêkeftinek di navbera ENKS û PYNK çê bibe em partiyên girêdayî bi rêveberiya xweser wê tiştekî dibe ku destê Amerîka be ji ber vir ana kek Azad çi pirsek balkêş kiriye ji kek Hoşeng ez ê bixwînim. Dibêje maqûl e Amerîka di vê hêza xwe ya mezin nikare zorê li PYD'ê bike û karibe Kurda bigîn hev. Wek em dizanin yanî îro ro wê êrişbûna Îranê li dijî Îsraîl wê sekinand, Amerîka sekinandiye. Lê milê karê ez bawer im ew dibêje Azad hevalê me Azad dibêje ez guman im eger bi zorê an jî bi rengekî ji renga Amerîka bixwaze. Kare ENKS û PYD bigihîne hev. Kek Hoşeng ka tu çi dibêjî derbarî vê? Berî vê pirsa hanê te behsa Tevdem kir. Veger ana kongreya dawî a Tevdemê bixwîn. Biryarên kongreyê, perspektîfên kongreyê bixwîne, tê nas bike mentiq û mentelîte û hişmendiya apoçiya çawa yî, ê ê rojavayî, ê sûriyelî. Çi dibêje? Xala yekê û a didwa. Gerek em hemû enerjiya xwe û taqe û tiştê xwe têxin seferberiyê ji bo serbestiya fîzîkî a serokê netewî, newewî birêz Abdullah Ocalan. Ev tev dema ku li Qamişlo gerek li pirsa rewşa Rojavayê Kurdistanê, xelkê Rojavayê Kurdistanê na armanca yekemîn û a dewemîn girêdayê PKK û medya PKK û û polîtîkaya PKK. Bi vî û dawî a herî dawî, armanca herî dawî gerek em hewldana bikin ji bo rizgarkirina herêmên ku ketî bin dagirkeriya dewleta Tirk. Ge a dawî gerek usûl bi, a dawî gerek a yekê be û a a yekê gerek a dawî be. Xem nake bere ji bo azadiya birêz Ocalan bişuxulin lê bere ne ya sereke be. Ev e mentiqê wan. Mentiqê ku ku yanî tu ne hesp li pêşiya erebê bi, erebe tu têxi pêşiya hesp. Nizam berovajî ve mesela ev yek. Di do yanî wilo tev dem û PYD tev digerin wekî wekî ku opozisyona Tirkiyê bin. Yanî ne wekî ku partiyên Kurdên Sûrî, partiyên Kurdên Rojava. Ne ji ber ku Kurdistanî ne. Xweziya ji mala Xwedê li Kurdistanî bana derd û xema ehlê xelkê Amedê û Qersê û Erziromê û Dêrsimê û Mêrdînê xema wan bi xwe re ne. Na, Ne wî mentiqê hanî lê wekî mentiqê CHP wilo di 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 difikirin. Yanî zikê Salih Muslim bi bêşê bêje dewleta Tirk. Pozî bêj bi bêhnijî bikuxi bêje wela dewlet. Hemû tiştê tê xistiye dewleta Tirk. Behsa rejîma Sûrî bi qasî ku behsa dewleta Tirk dikin, behsa rejîma Beşar Esed nakin birê me. Wa medya wan pêşetê ji xwe lê binere. Baş e heta ev hişmendî hebe, ev aqil hebe, ev mentiq hebe û ev mantiq kî xwediyê wê yî? PKK xwediyê wê yî. Amerîka nikare, ez werim ser pirsa te, Amerîka hewl da, min di axaftinê jî digot, hewl da ku qesede ew Îlham Ehmed bir Amerîka. Amerîka piştî Îlham Ehmed vegeriya, Qendîlê wê wê çû Qendîlê wê xistin perwerdê çawa Aldar xistin perwerde Îlham Ehmed jî xistin perwerde û xistin mehkemê û xistin lêpirsîna û wê pîs kirin û dîsa de got deja veger. Heta niha Mezlûm Ebdê neçûyî Mezlûm Ebdê her Qendîlê venagere. Venag dibin parastina Amerîkî ya de yanî Mezlûm Ebdê. Lê mesele ne Mezlûm Ebdê Amerîka yanî mesele hêzên li wê derê. Na çîroka DAIŞ'ê heye deja deja PKK jî bibe antî Amerîka. Wilo jî yanî Amerîka nikare. Amerîka çawa dikare? Amerîka bi, bi, bi eger zorê li Qendîlê bike wev jî nabe ji dêvla dewleta Tirk yanî eger zorê li Qendîlê bike wê çaxê Qendîlê wê destê xwe sist bike li Qamişlo bije Na ji bo Xwedê ava ji we qamiş be. Ev rêya çareseriyê ku tu karibe qut bike. Lê niha Amerîka jêr ne derdê dijmin PKK bike dijminê xwe. Û ji xwe ze Amerîka û PKK di sengerekî de ne. Ji ber vê ez dibêjim hewldanên Amerîka hebû ji bo Kurdên Rojhilat, ji bo Kurdên ji bo Kurdên Rojava ne ez dibêjim berpirsê PKK'ê dibêjin, berpirsê PYD'ê jî dibêjin û ev enformasyonên tekez in ku hewldanên planê Amerîka hebû û nedikarî. Ev ji bo çi xelkê me bawer nake? Yanî niha ê ku van pirsa dikin bawer nake tu dibê qey tiştekî wilo em xeyalî diaxivin na birê em ez rastiyê dibêjim. Rastiyê dibêjim yanî eyn ev rastî ne. Ev ne ne tişt ji nava Esedê ev enformasyon tên, ji nava PYDê ev enformasyon tên. Yani ê ê Rojava ne tenê şirove ne ku ez dibêjim ne şiroveyê xwe dispêrin enformasyonên tekez û ewle û bi belge. Belê kek Hoşeng xem nake kek Mîrza zê rolê ji te bistînim. Berî ana kek Silêman pirsek kirbû, ana nefsa eynî pirsê kekê Bûbê Eser ew jî nivîskarkê me yê Kurd e. Dibêje em rewşa PKK û PYD hemîkî dizanin kek Hoşeng. Lê gelo çareseriya Kurda li Rojavayê Kurdistanê dê çawa bê çareserkirin? Tu karib kurtî vê bînî ziman paşê bi kek Mîrza. Min got yanî eger Eger PKK me di halê me bihêle wela me li hev bikin. Yanî ev xwîn heqwase di nav me de nehatiye rijandin. Di navbera erê yanî tevgera siyasî ya Kurdên Sûrî qurbanî dane, kuştî, girtî, wendayî dane bi destê PKK, bi dest istixbaratê PKK ku di nava Qesedê û PYD'ê de ne. Ev tişt çêbûye lê dîsa Kurdên Rojava dikarin vê rûpela hanê biqulêpin û nema bipirsin yanî ji bo çi? Ji bo berjewendiyên netewî dikarin di vê xwîna hanê de biborin. Bes PKK destê xwe nav me derxîne. Yanî ez garantî didim ji te re dibêjim û got ez dubare dikim. Kekê bûbê silav ji bo te jî spas ji bo pirsa te. Yanî eger destê xwe ji nav me derxîne hefteyeke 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 wê wê PYD û lê ev berpirsên PYD dibê xwe ji PKK îstîfa bikin. Êlê em Ehmed dibê resmî derkeve bêje ez kadroya PKK me, ez berpirsa PKK me, hava ez îstîfa xwe dikim. Aldar wilo, Bahoz wilo, Şahîn wilo. Ev kesên ku niha ku navê wê rêvebiriya xweser hemû endamên PKK ne, hemû kadrên PKK ne birê min. Yanî girêdana wan û sûnda wan yanî û robot kontrola wan hemû destê Cemîl Bayik de yî ma qey ji we heyî we qey we bawer kirî ku tiştekî navê wê destkeftê destkeftê rêxistinekî ne destkeftê kurdayî. Spas. Belê. Belê spas bo te. Em ê ji vî xalî jî derbas Em go berdewam bikin. Na min got baş e. Em ê vî xalî jî derbas bibin. Wextê me jî kêm dibe. Hê du xalê me hene em wana jî zû ew bikin û paşê bernama xwe temam bikin. Me xala hayê çara me gotiye bandora şerê Îsraîl û Hamas li Sûriye û li Rojavayê Kurdistanê heye ya tune ye, eger heye çi xeteriya wî heye û çiqasa ye. Em dikarin hinekî behsa wî bikin ji ber ku em zanin ku hêzên Îranê li wê ne, Amerîka li wê ye, Rûsya li wê ye û em bêjin Beşer Esed li wê ye, Hizbullah nêzîkî Sûriyê ye, li Libnanê ye. Hamas li wî aliyê. Werhasil ev bandor bi taybetî li ser elbet li ser Sûriyê û bi taybetî li ser Rojavayê Kurdistanê di çareseriya rewşa siyasî ya Kurdistanê çi bandora wê heye? Li gorî me ew bandorên wilo stratejî û berbiçav tune yî yanî. Yanî em him ji aliyê cografî dûr in. Eger Eger Îsraîl wilo piçekî bi aqil be yanî û piştgiriya daxwazên Kurda bike li Başûr jî û li Rojava jî ne bi bi axaftin û bi slogan û dirûşmeya bi tiştên praktîk û û rasteqîne. Eger tiştekî wilo wê bandorekî dibe ku yanî piçekî bandorekî erênî pozîtîf li li dosya Kurd di Rojhilata Navîn de bike. Lê ema ku ser guhê xwe de bavêjin wekî ku heta niha jî tiştê diyar ku ser guhê xwe avêtî yanî jê re ne meselakî wilo stratejî ye. Îsraîl mijarê wê din hene. Îran li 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 herêmê Îran gihaştî Qamişlo jî. Yanî tevgera şîîbûyîn bi saya serê rêxistina me ya newewî Şîîbûyîn li li Rojavayê Kurdistanê jî dest pê kiriye. Li li perê Îranî û liv û tevgera Îranê di nava Kurda jî de mixabin aliyê Efrînê AKP Kurda Sunîleşme dike û li Rojavayê Kurdistanê û li wan deverê hanê devera Reqa li devera Qamişloyê jî Îran êdî Şîîleşme li wir jî dike. Li Şingalê jî ev mesele heye. Bandorekî wilo ku ez bêjim mijarê serûbin bikin na. Ez wilo nabînim. Çawa mere li rewşa Başûrê Kurdistanê dinere, çi xweyse wilo. Zextên Amerîka li ser yan Îsraîlê li ser Îranê çêdibe êrîşî Başûrê Kurdistanê dikin. Bi hiceta Îsraîl li wê derê ne. Naçin êrîşî Îsraîl nakin êşîrî yanî bandorekî nîgatîf nehênî bi vî rengê han heye. Lê li Qamişlo ez bawer nakim. Yanî û rewşa Qamişlo yanî û Rojava tiştê ku ji Rojavayê Kurdistanê mayî. Yanî ji xwe Serêkaniyê û Girê Spî û Efrîn çûye nîvê Rojavayê Kurdistanê hema me nîvî serî 40% çûye. Tiştê mayî tiştê mayî yanî ew jî li hemana yî yanî. Ew ê eger zererek û ziyanekî stratejîkî hebe wê ne ji ne ji şerê Hemasê û şerê Îranê û Îsraîlê. Eger dema ku herêm hemû dikeve nava dojeha şer û kuştin û pevçûnê, Kurd jî dikevêne wekî çîroka DAIŞ'ê, Kurd jî di nav de dikevin vê dojeha hanê. Belê. Gelekî spas. Mamosta Elbaqî di vî mijarî de tiştekî ku cenabê te bêje? Belê wele û zanyariyek hebû digotin têkiliya Îsraîl bi Rêveberiya Xweser çê bû demekê de. Lê belê Îsraîl dît ku Rêveberiya Xweser û ecindê ku ketê dê gelkî dûrî wê nin. Ji ber vî hawî dest dest jê berda. Yanî xwe bi Îranê ve girê dabû, xwe bi Bexdê ve girê dayê, di bin de bi Tirkiyeyê yanî gelek tevlîhevî li cem hebû. Ew weke dibêjin mentalîtetek wilo xweşik neda Îsraîl ku karibe alîkariya wê bike ji dûr bi dûr an jî di siyaseta navdewletî de. Lê belê ez karim tiştekî bêjim yanî ev şerê di navbera Îsraîl û Hemasê yanî îro em dibînin bandorek xwe baş li hemî cîhanê kirî. Heta îro di hilbijartinên Amerîka ku çêdibin vê vê mijarê ber bi çav distînin yanî ew bandor heye. Heta îro Kamala Harris gelek cara dixwaze miletê misilman li Amerîka razî bike nûna divê şer li Xezayê bisekine. Yanî ev bandor heye, bandor heye. Wekî dijî nakokiya di navbera Rûsya û Amerîka di hundirê Sûrî de. Yanî ev Amerîka yanî piştevaniya Îsraîl dike çikî normal û Rûsya îndîrekt alîkariya Îranê dike. Yani ev mesela wekî dijî gelek basên Emrîkî di nêzîkî herêma Rojavayê Kurdistanê henin gelek cara jî mûşe tênê û bombebaran dikin. Demek yani ew bandor heye rengek ji renga û Amerîka jî yani şerê Îranê di hundirê Sûriya dike. Yani wek Sûrî wek qada Sûrî yani ew bandor heye. Lê belê wek got kek Huşeng got mesela me Kurda yani heger em nebin aliyek aliya Îranê ne ranewestin xelas ew mişkila ne gelkî nagihê me bi rengekî ji renga. Belê min dixwest ez vê bêjim. Belê gelekî spas. Bes ez xwazim ku pirsek kek Salah Ebdo û sê cara dinivîsîne em ê vê ji kek Hoşeng bixwînin bi erebî nivîsandiye. Bi erebî ez ê bixwînim vê carê عن أن تركيا كان عائقا للعلاقات مع أنكسي ب 2013 وفي عام 2013 وما بعد كانت عربات بيادير عسكرية ردا على بيان بأعلام ملونة ترافق الدبابات التركية كي يخرج تابوت السلطان سليم تخوفا من تصريحات بعض عناصر داعش المنفلتة التي هددت بتفجير مقام مقامه قرب جسر قراقوز هل نسي أعضاء بيادي ذلك؟ نظام تعليقات لسەر vê heye kek Hoşeng tu kar komentarek Ev comment ev wekî şirûveyî yanî wekî telîqekî ser vê mesela hanê pirsê tune yê rast yanî di wê mijara hanê de yanî bermayên Osmaniya ji herêma û di bin gefxwarinên DAIŞ'ê de anîn Kobanê. Ana sibe dewleta Tirk bêje wala Kobanê ameyî ji ber ku kalê me hestiyê kalkê me niza Sultan Şah dide li Kobanê yê Tirk dikarin vê jî bêjin. Rast e bûyer çê. Hoşeng Mihemed Emîn dilê xwe girtî dibe hûn pirsa bi mezacê xwe dixwîne pirsa wî bixwîne. Pirsek ji bo kek Hoşeng هل هناك بند في العقد الاجتماعي الأخير ما يوحي بوجود كرد في سوريا أو يطالبون بكيان كردي في المنطقة؟ گومانم هەگەر بهیست العقد الاجتماعی گوت چی بووی. Em wergerînin em wergerînin zimanê Kurdî dibêje bendekî xalekî di destûra rêveberiya xweser heye ku ku behsa statuyekî Kurda dike û behsa hebûna Kurda di herêmê dike. Yanî destûra dawî tiştê dawî me nexwedî lê tiştê ku ji berê ez dizanim dibêjin ev Kurd hene. Kurd hene lê bi wî mentiqê ku behsa mafê Kurda jî dikin. Mafê Kurda divê rêberiyê lê hev mafê hane hevbeş e. Eynî û mentiqê HDP'ê. Yanî ew de çawa HDP li mesela Kurd dineri li Bakurê Kurdistanê PYD û çîrokên PYD û çîrok û çîrvanokê wan eynî çîroka HDP'ê ne. Ez wilo dibêjim ji bo xelkê me yê Bakurê Kurdistanê nas bikin. Eger ji PYD'ê hez bikin gerek erin berî her kesî ji HDP'ê hez bikin û dengê xwe bidin HDP'ê. Ev ê ku rexne li PKK'ê dikin. Hinek hinek Bakurî jî wilo bi rastî hinek ne hemû ev ê ku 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 rexne li PKK'ê jî dikin lê bawer kirine ku tiştek li Rojavayê Kurdistanê heye navê Xweseriya Demokratîk. Bawerî wilo li cem gelek kesa diheye çêbîye ku destkeftê Kurda û mafê Kurda û statuya Kurda vî mentiqê çawa medya PKK behsa vê mesela hanê dike ew jî behsa vê mesela. Xuyayê wilo ev bawerî li cem wan jî çêbîye. Ev ji bo vê pirsa kekê Mihemed Emîn bo Belê spas belkî kek Hoca. Kek Mirza berdewam bik. Belê em ê bên xala xwe yê dawiyê ku me di xalên pêşî de behs kir ku li Qamişlo çend heb civîn çêbûn û di wan civîna de helbet civînên rewşenbîra, nivîskara û Ew ên ku li herêmê bi rastî gotina wan ji aliyê xelkê ve tên rûmet kirin ya jî rûmet didine pê çend civînan çêkirin. Yek jê jî civînekî dîsa li Qamîşlo ji aliyê grûbekî rewşenbîr û rojnamenivîsan ve hat çêkirin, pêkanîn. Ez dixwazim em naveroka wî civînî û daxwaza wî, encama wî civînî çi bû, gelo heya kekê birêz Hoşeng jê heye yan na û ez bawer dikim nusxekî wî ya erebî jî li destê hevala de heye ê rejî de eger bikaribin wî jî bînin ser ekranê bi kurtî ku bikaribe 10 deqê me maye ku bikaribe kek Hoşeng bersiva behsa wî ew kî bike baş dibe. Te xuyayê te yanî mesela nav hev ketiye. Yani yara ev daxuyaniya hanê a ku tu dibêjî te eleqeya wê bi civatên li Rojavayê Kurdistanê tune. Te eleqeya wê bi ev daxuyanî 36 kes nivîskar Belê. Metna wê bi zimanê erebî, bi kurdî, bi îngilîzî derketiye li hemberî tundûtûjiya rêxistina PKK li dijî nerînên cuda, li dijî rexne, li dijî helwestên cuda ku xelkê hemû dike xayin, xelkê hema kî rexne li PKK bike dibêje ev ne rexne ne ev reşkirin, helwestekî rewşenbîrane daxuyaniyekî hevbeş bi îmze bi mork yanî bi ji bo ket. Ev eger mebesta te ev ez li ser vê biaxivim. Lê tiştê ku li Rojavayê Kurdistanê çêdibe ev civat mivatê hene ez wan hemû wan nas dikim. Ez astê wan jî nas dikim. Ez rewşenbîriya wan jî nas dikim û girêdana wanî dîrekt û ne dîrekt bi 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 rêveberî yanî rewşenbîrên desthilatdariyê ê ku ku hinek piraniya wan apoçî ne û ê mayî jî nîv apoçî û ribek apoçî ne yanî di bin baskê wê ewa hanê de. Ez ji wan ne Em behsa vê ew ê hay 36 kesî dikin. Baş e ev li gorî me yanî helwestekî wêrek hewlet helwestekî welatparêzî helwestekî rewşenbîrane ku rexne li dewleta Tirk jî dike û rexne li PKK jî dike. Ji ber ku di vê dema dawî de li welatên Ewropa PKK gefxwarin, destdirêjahî li ser sosyal medya bi şêweyekî dîrekt, bi şêweyekî nedîrekt pir yanî civaka Kurd dabû ber xwe kî rexne bike wê êrîşî wî bikin. Ev heta rêveberiya PKK a Qendîlê ji rêveberiya PKK a Ewropa lîsteyekî şandibû, 16 nav tê de bûn. Ev navên kesên ku PKK bi şêweyekî aktîv di rojnamegeriyê de, di medya de, di sosyal medya de rexne dikin wek wan armanc girtibû. Ev yekemîn car e li gorî ez dizanim. Dibe ku rêxistin û partiyên Kurda li hemberî PKK daxuyanî derxistibin li diyaspora. Li gorî me û li gorî ez ev 14 salê me li diyaspora me. Li gorî me ev cara yekemîn e 36 nivîskar, 35 36 nivîskar di helwestekî hevbeş mafê Kurda, nasnameya Kurda, hebûna hişmendiya rexneyî diparêzin û ji gefxwarin, çavsorkirin, tundî, terora siyasî, terora fîzîkî dibêjin êdî bes e. Daxuyaniyek vî rengî hat derxistin gelek yanî aliyên civaka li ser sosyal medya hat belavkirin. Ez yek ji kesên di nav de bûm û ez jê razî me bi hêviya ku ev daxuyaniya hanê di demê pêş de hîna firehtir bibe. Helwesta nivîskar û rewşenbîrê Kurd eger ene kese jî vî karê han bike, çavsorkirin, revandin, kuştin, tundî, revandina zaroka, bi çekdarkirina zaroka eger ene kese jî van tiştê han bike, PDK van tiştê han bike, Partiya Welatparêzê Kurdistanê van tiştê han bike, kîjan rêxistinê siyasiyê Kurd van kiryanên kirêt bike, divê rewşenbîrên Kurd bê teredut, bê dudulî li xwedî helwestekî bi vî rengî bin. Ev mafê wan e, ev erkê wan e, ev peywera wan î a rewşenbîrî ye, a ehlaqî ye, a welatparêzî ye. Tiştekî li gorî me bû milkê dîrokê, belgeyekî ji bo dîrokê bû bi hêviya ku ev helwesta rewşenbîrane xurtir be, firehtir be. Ji bo çareseriyê ye, ne ji bo tiştekî ye. Ji bo rêxistinê me piçekî rêzê ji civakêr bigirin, piçekî rêzê ji rexneyê bigirin, piçekî rêzê ji azadiya ramanêr bigirin. Kîjan dibe bes bibe. Ev bû. Belê gelek spas eger bikaribî kurdiya wî bigihîjînî me çimkî li ba me tune me nedîtiye ji bo wî kêmasîk ye eger bikaribî Kurdiya wî bigihîjînî me dê gelek baş be. Gelek spas. Mamosta Elbaq li ser vî mijarî cenabê te çi dibêje? Wego kek Hoşeng got bi rastî heta îro ro rêveberiya xweser gefa li kesê rewşenbîr dike, kesê ku karibe rexnekê biçûk an mezin bike yekser tê girtin. Heta îro ro sê kes henin ev ê di warê ragihandinê û peyamnêre dişxulin. Calî PYD di hundirê zîndanê wa de nin. Ez dê navê wa bînim ziman ji ber ev gelekî giring e. Bêrîvan Îsmaîl, Ehmed Sofî, Rakan Ehmed. Yani ev her sî kes di ragihandinê dişxulin û wa girtinin û ev demek dirêj yani ev zêdî kêmanî Bêrîvan Îsmaîl zêdî du meha û nîva sê meha bûye. hatiye girtin û hetana jin e û nehatiye berdan. Ji ber ku di hundirê televîzyonekê tiştek gotibû rexna rêveberiya xweser kiribû. Her wekî dijî berî demakê heta hevalkî xwe girtibûn yekî helbestvan navê Xemgîn Remo hevalê me yê jî. Lê belê ew Xemgîn Remo belkî li cem wa jî kar dikir wek di asayîşa wa de. Lê belê me em ser qebûl nakin wek yekî nivîskar helbestvan gerek neyê girtin ev kes ya. Heke mesela ku wayê cînayî hebe wê çaxê karin bi rengekî dî çareser bikin. Ne wî bigirin têxin hepsa de. Rêveberiya Xweser mîna Be'es û bi jê xerabtir kesê ku rexna vê desthilatdariyê bike divê têkeve zîndanê dilcemo. An jî divê yanî tiştekî nebêje. Tu rexneyê neke, tu rojekê ji roja nebêje ev aha rast û ev aha ne rast e. Li cem wa bi vî mentiqî vê mentelîtê de yanî danûstendinê bi kesê rewşenbîr û nivîskar û rojnamevana dikin. Û cihê mixabiniyê ye û me beyanek derxist wek Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd derbarî va gef û gef û zora ku ku li kesê me yê rewşenbîr tê kirin li Rojavayê Kurdistanê. Belê min tam kir bes ez xwazim Berê Hoşeng gotina xwe bêje lê gotina xwe dawiyê jî bêje ji ber ku wextê me temam dibe. Em gotina dawî bêjim. Yani gotina dawî ne ku sibe wê li me ne bi sibe yani navê gotina êvî êvî bernameyê êvî bernameyê. A programê. Bawer bike ji Xwedê, temaşevanê hêja, mêvanên hazir, îdî wilo em li Rojavayê Kurdistanê gîhaştine wî halî ku em ji PYD û ji PKK dixwazin wekî akp be. Çawa akp dihêle HDP, dihêle belediya wan rexneyê Erdogan bikin, medya wan hebe, tiştê wan hebe. Em dixwazin hema wekî wekî akp li me binere. Wela em tiştek zêde naxwazin. Yanî wekî AKP jî nake ha. Wekî MHP dik. Wekî Beis dik. Ya baş ev heqê Xwedê ka me çi kirî bê? Yanî me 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 çi PKK kirî? Wela ne Kurdê Rojava ba ne PKK nedibû PKK ya. Yani hemû kes vê mesela ha dizanin. Bawer bike xelkê Rojava êdî gihaştin wê qonaxa hanê bitirsin bitirs. Di hesreta rejîma bi Hafiz Esed de ne. Bi xweziya wan rojên berê de niya. Baş e kî kî rewşa Kurd û civaka Kurd anî vê hale anî. Ne yanî desthilatdarî û rejîma PKK'yî ka kala ji mir bêjî kî berpirsyariye vê vê rewşê. Belê birêz Hoşeng wextê me temam dibe. Li qisûrê re em gelek spasê cenabê te dikin. Gelek spasiya van bîr û boçûnê te dikin. Hêvî dikim ku temaşevanê me, guhdarê me jî bi dilê wan be ya jî perçekî be jî dilê wan rehet kiribe ya jî tiştekî dabe wana. Birêz Mamoste Elbaqî te jî gotina te dawiyê bigirim û em ê bernameyê jî bigirin. Belê spas ez ê Hoşeng bê zanî carekê di programekî min got xweska me wek Kurdê Rojava ev rêveberiya xweser wek pêkhatine pêk mikewinek ji mikewinatê yê Rojavayê Kurdistan bihesibandê. Çawa gelo qedr û qîmetê dide Suryaniya û dide Ereba bela ew Kurd jî wek pêkhatiyên wê herêmê ew jî bihesibîn pêkhatiyek. Ji ber ew partiyek wek mesela te jî got yanî ew xwe diparêze wek partiyê tu car mesela netewî nexizî ber bi çavê xwe. Ez gelekî spasiya kek Hoşeng dikim ku ev xeleka me dewlemend kir û spasiya hemî kesên me temaşe kirin û komentarê xwe nivîsandin û bibûrîn eger me hinek pirs nexwendibin jî ez hêvîdar im ku carek dê em karibin baştir pirsê we bixwînin û bimîn di xweşiyê de û şev baş. Belê bînerên şev xweş bînerên Çarpel Medya em gelekî carek din spasê kekê Hoşeng Osê dikin û herwiha mamoste Elbaqî û spasê we hemiya dikin ku eva du saete bi me re ne û gudariya me dikin. Spas dikin bo şîrove we, bo têbiniyê we û bo pirsê we jî. Herwiha spasê hevalê me yê rejiyê dikin ku du saete li pişt perdê me jî îdare dikin. Heta heta bernamekî din hûn tev bi hev re bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we. Bi xatirê we. Şeva we xweş.